ئەم کاتەتان باش و خۆش هاتنەوە بۆ ڕووماڵێکی تایبەت لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە بۆ یەکەم وتاری سەرۆک داناڵد ترامپ وەک 47مین سەرۆکی ئەمریکا لە بەردەم هەردوو خانەی کۆنگرێسی وڵاتدا و بە وتارێکیش دادەنرێ بۆ سەرانسەری ئەمریکا و بۆ جیهانیش. لەم ڕووماڵە تایبەتەماندا هاوکاران هێرۆ زەنگەنە، ڕۆبین ڕەشڤان لە دەنگی ئەمریکا و هەروەهاش دکتۆر قارەمان مامەند پسپۆڕی یاسایی و شارەزای کاروباری ئەمریکا لە ستانی کالیفۆرنیاوە لەگەڵمان دەبێ. سەرۆک ترامپ لەگەڵ دەستبەکاربوونی وەک سەرۆکی ئەمریکا ژمارەیەکی زۆری بڕیاری سەرۆکایەتی مۆرکردن و لایەنگرەکانیشی پشتیوانییەکی زۆریان کرد و بە هەنگاوگەلێکی گرنگیش ناودێریان کردووە کە بە گۆڕانکاری پێویست دایانناوە لە حکوومەتی فێدراڵیدا و هەروەها ڕەخنە و ناڕەزاییش هەبووە لەو بڕیارانە بە تایبەتیش لەلایەن دیموکراتەکانەوە کە ئێستا بە ئۆپزسیۆن دادەنرێن. وەک ئاماژەم پێکرد ڕۆبین و هێرۆ لە دەنگی ئەمریکا و دکتۆر قارەمان لە ستانی کالیفۆرنیاوە لەگەڵمان دەبن لەم ڕووماڵە تایبەتەی بەشی کوردی دەنگی ئەمریکادا. ڕۆبین لای تۆوە دەست پێ ئەکەم لە ستۆدیۆ. بۆ خۆت دەزانی هاوکاتی هەڵمەتەکانی هەڵبژاردن سەرۆک ترامپ جەختێکی ئێجگار زۆری لە دۆسێی ئابووری دەکردەوە و وەکو دەشگوترا لە دوای ڕۆژی هەڵبژاردنەوە یەکێک لە هۆکارەکانی سەرکەوتنی داناڵد ترامپ بابەتی ئابووری بووە. لە ئێستادا ئابووری چۆنە؟ بەڵێ ئابووری gelek Amerîkî gazinca dikin ku aborî rewşekî nebaş de ye. Buhayê jiyanê gelek buhatir bûye. Tişt li bazara buhayê taybetî weke sembol behsa hek helke tê kirin ku çiqas buha bûye. Hinek pispor dibêjin belku Serok Trump zêde cih nade rewşa aborî ji ber ku aborî ne baş e, rewşekî ne baş e lê ji bo Amerîkiya gelek girîng e ji ber ku her mal dema diçe sûkê, dema diçe supermarket tişt gelek gelek mezin bûne û îro jî ev gumrukên baca gumrukê ku ser Kanada û ser Meksîko hatiye danan Tirs heye ku hîn girantir be, rewşa aborî hîn xirabtir be. Yani mirov dikare bêje a niha rewşekî wiha heye ku Amerîkî ditirsin. Yani yek jî te jî behs kir di dema hilbijartinê de yek jî serkeftinê herî mezin Trump ew bû ku digot ez aboriya Amerîkî çaktir bikim, xurttir bikim. Lê heta niha nêzîkî 40 roj derbas bûye aborî mirov nikare bêje ku di rewşekî baş de ye. بەڵام ڕۆبین یانی هەست ناکرێت کە هێشتا بە تەواوەتی زووە وا تەماشا بکرێت کە سەرۆک ترامپ دەتوانێت لە ماوەی ئەم سەرۆکایەتیەیدا یان وەکو ئاماژەو پێکرد کەمتر لە 40 ڕۆژە سەرۆکی ئەمریکایە بتوانێت لەم ماوە کەمەدا بە تەواوەتی ئابووری چاک بکا یا پێویست بە کاتی زیاترە؟ بێگومان بێگومان پێویست کاتێک زیاترە یعنی 40 ڕۆژ کاتێک زۆر کەمە. بەڵام ji ber ku yanî yek jî kartên herî xurt yê Trump ev bû ku min karsaz im, businessman im, dikarim çaktir bikim. Yani hinek bendewarî hebû, hîwa hebû ku çaktir be. Lê bêguman mirov divê dadmend be, rewa be. 40 roj bo rêvebiriyek zor demekî kem e. Mirov dikare bêje Trump bi xwe bawer e ku dikare rewşa aborî baştir bike çunku di gera xwe yekê de dema serok bû Aboriya Amerîkî baştir kiribû û gelek bawerbendên Trump jî Rêvebirî Partiya Komarî jî gelek bawer dike ku Trump dikare rewşa aborî gelek baştir bike. ئیتر وەکو دەڵێ دەبێت چاوەڕێکەین بۆ ماوانەی داهاتوو. سیاسەتی دەرەوەی ڕۆبین بۆ خۆت دەزانی یانی هەم لە سەروەختی هەڵمەتەکانی هەڵبژاردندا و تەنانەت دوای ئەوەی کە چووە Oval Office یشەوە، دانۆڵد ترامپ باس دەکا، باس لە سیاسەتی دەرەوەیی دەکا بە پێچەوانەی ئەوەی کە دەگوترا هیچ بایەخێک بە سیاسەتی دەرەوەیی نادا. یەکێ لەو بابەتانە دۆسێی ئۆکراین. ئێستا ئەمریکا لەگەڵ ئۆکراین لە کوایە؟ ئەمریکا gelê Amerîkî piştevaniya Trump dike. Hev anketên rapirsiyên dawîn nîşan dide ki zorbe piştgiriya Trump dikin. Û îro jî Zelenskî jî demekî derengtir îro got dixwaze careke din ew amade ye, Ukrayna amade ye ev peymana madenên giranbuha îmza bike. Hinek kes jî dibêjin belkû pişt perde lêborîn jî dabe Serok Trump. Yani mirov dikare bêje Ukrayna wekî ku poşman bûye ji helwesta ew ew munaqeşeya Oval Office. Amerîkî Zelal e di helwestê xwe de. Serok Trump û rêvebiriya wî zelal e dibêje divê pêwîst e ev şer kutayî were, dawî were, tewa be. Û Ukrayna jî tê digehê ku Amerîka venagere ji siyaseta xwe. Amerîka biryardar e, biryar daye ku şer dawî bike. Yani mirov dikare bêje hem rêvebirî pêgir e bi israr e û hem jî raya giştî Kongresa Amerîkî komeriyên ku berê piştgiriya şerê Ukrayna dikirin ev bixwe jî niha piştgirî didin Trump, birêz Trump. Yani mirov dikare bêje Komarî bi dengekî yekdengê yek helwest piştgiriya helwesta rêvebiriyê dikir û Amerîka jî dibîne û Ukrayna jî niha ragihandina wan ku em amade ne nîşan dide ku Ukrayna jî têdigihê ku rêga nemaye pêşiya wan. Ema sebaret بە ئۆکراین ئەی بۆ قەیرانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست ئیسرائیلی و فەلەستینیەکان ئایا سەرۆک ترامپ یانی هێشتا هەر مکوڕە لەسەر ئەوەی کە ئەبێت شەڕی غەزە بە تەواوەتی کۆتایی پێ بێ، دواتر دێینە سەر گواستنەوەی دانیشتوانی غەزە. بەلێ حتا niha belkû jî tekane dewlet heye ku berjewendî bi rêvebiriya heyî dike Îsraîl e. Çunku hem Trump hem cîgir Trump hem wezîrê derve Rubio yani mirov dikare hemî bi hemî kesên girîng ku siyaseta Amerîkaya derve rêve dibin Piştewanên piştewanekî xurt didin Îsraîlê. Do jî çekên nû bo Îsraîlê hatiye şandin. Îro Îsraîl wergirt çekên giran, mezin, pêşkewtî. Yani ew nîşan dide ku Serok Trump gelek gelek piştewaniya Îsraîlê dike û ve bike jî rêvebiriya wî jî çek ji ew blokkirdinê çekan ji aliyê rêvebiriyê pêştir ew hat rakirin. Yani Îsraîl piştewaniyekî xurt distîne. Tevî ku îro dewletên xwecihî li herêmê li dewletên Ereb civînek çêkirin beramber Gaza, ti guhertin em nabînin li Washingtonê ku di helwesta Amerîkî de Amerîka di xeta Îsraîlê de gelek bi helwestekî xurt nîşan dide. Yani mirov dikare bêje ku siyaseta ku Îsraîl dixwaze Amerîkayek piştgiriyeke mezin ji Washingtonê wergiriye heta niha wergirtiye û siberojê jî tiştek xuya dibe ji ev e. Yani Îsraîl niha rêvebiriyek gelek piştevanê Îsraîl heye. ئەمریکا چەندێک چەندێک پشتیوانی ئیسرائیلە لەوەی کە دەڵێ نابێ بە هیچ شێوەیەک حەماس بوونی بمێنێ لە غەزە. تو بخwe jî dibînî Kongresa Amerîkî gelek rexne li Hamasê tê gotin çawa Hamas wekî berpirsê ev malweraniya heyî kuştinkarî qirkirina du sal berê Hamas berpirs tê dîtin. Hamas wekî rêxistineke terorîst tê dîtin. Îro Hûsî jî ji Yemenê Rêvebirî careke din xista lîsta terorê. Yani mirov dikare bêje ku Serok Trump bixwe jî çend cara gotibû ku ez ê bikim cehennem Gaza vegerînim cehennem û her wiha Serok Trump dîsa gotibû ku niha çek destê Bîbî de ye, Netanyahu de ye mebest ku wate jî ev bû yanî Bîbî çi biryar dide Ew piştevanî dikin. Lê yani Hamas bi çavekî xirab Amerîkî lê dinêrin. Heta kesek ku piştevaniyê Hamas kirine li Amerîkê, xwepêşandan kirine ev kesane jî FBI wana digire yani dadgeh dikin çi ku rêxistineke terorîst e û ew rêvebirî jî bi biryar e ku bi çavekî wisa li gel Hamas danûstandine bike piştevaniyekî gelek xurt bide Îsraîlê. ئەم سیاسەتەی ئەمریکا چەندێک کاریگەری هەیە لەسەر پەیوەندییەکانی لەگەڵ وڵاتانی عەرەبی ناوچەکە، بەتایبەتی ئەوانەی کە پشتیوانی لە لە فەلەستینییەکان دەکەن. بۆ خۆت دەزانی سەرۆک ترامپ داوای ئەوە دەکات، دەڵێ دانیشتوانی غەزە بڕۆن بەجێی بێڵن بچنە وڵاتی میسر یا بچنە شانشینی ئوردون. ڕاستە ڕاستە سەرۆک ترامپ wisa dibêje guhartin gorankarî mirov nabîne di vê helwestê de. Ev helwest cihê xwe dimîne. Yani dewletên Ereb îro kombûn dikin her dibêjin gere pêwîst e Filistînê axa xwe bimînin nabe çareseriyek ku Filistînê derbeder bin qebûl nakin. Lê çiqas dikarin berxwe bidin ew neziral. Mesela Şahê Urdunê hat, Melek Urdunê hat nekarîbû helwestekî xurt wergirte. Gotibû bila Misir qise bike, Misir biaxive dûr e. Yanî xwestin, daxwaz û rastiya erdê ji hev du nagir. Amerîkî, Amerîkî wekî min gotî dixwazin xeteke ku piştewaniya Îsraîlê dike bimeşînin. Di vê xete de jî Gaza wekî cihekî seyahî, cihekî geştyarî ku di bin parastina Amerîka de. Yanî li vir li atmosfera Washingtonê heye ku daxwaz Erebê dewletên Ereb Me ji ve dixwazin daxwaza me cuda ye. Li ew rêveberî ez bawer dikim hin bi awayekî xurttir piştevanî Îsraîlê bike. Dibe ku demekê derengtir be, zûtir be lê yanî Trump dema tiştek dixwaze û pêgir e û Ukrayna carek din dixwazim bîrim bîra temaşevanan ku Ukrayna aniha. Gotî em amade ne îmza bikin bila careke din Serok Trump davetname bişîne. Yanî li ser mesela Gazayê jî eger Amerîkî qebûl neke zehmet e ku siyaseteke wiha pêş bikeve. Yanî ئێمە لێرە شا عەبدوڵڵا پادشای ئوردونمان بینی کاتێک کە سەرۆک ترامپ باسی لە گواستنەوەی دانیشتوانی غەزە کرد شا عەبدوڵڵا بێدەنگ بوو بەڵام کە گەڕایە وڵاتەکەی خۆی نا بە شێوەیەکی تر تەواو پێچەوانە قسەی دەکرد و ئاماژەی بەوە کرد کە ڕێگە پێدراو نییە ئەو ئەو بابەتە. یعنی ئەمریکا jî ئەمریکا jî dibêje Xeta min ev e, siyaseta min ev e û Îsraîl jî hewceyê parastinê ewlekarî asayîş e û Hamas jî berpirsê ev kuştinkarî teror e. Bi hezara kes derbider bûye sebeb Hamas e. Îsraîl teniya xwe diparêze yani Amerîkî jî wisa difikirin. Di dawiya dawî de jî Amerîka hêzekê herê gewre ye, herê mezin e li cîhanê û Serok Amerîka jî dibêje dîplomasiya bihêz, bi quwet. Ew xeta Rêveberiya Amerîkayê niha yanî dîplomasî aştî lê bi hêza quweta leşkerî dîplomasî û Amerîkî jî bawer dikim vê siyasetê zor bi zelalî nîşan didin. Yani ez Rêveberiya Trump her wiha dixwaze Îsraîl, Erebistana Siûdî, Îmarat hinek nêzîktir bike, ev korîdora Îbrahîm zindî bike. Yani di dawê dawê de Ereb bi dehan sal in daxwaz dikin, xewna dibînin, tiştek dilê wan lê rastî ferq e, rastî cuda ye. Belku mirov nikare bide ber hev bi rêveberiya Biden jî. A niha rastiyekî nû heye, Trump heye, Partiya Komarî hemî kongresê kontrol dike û ew jî bi awayekî gelek gelek eşkereyê piştevanî Îsraîlê dikin. Bîbî Netanyahu kesê yekê bû ku hatibû Washington hatibû mêvankirin. Rubio seredana yekê bo Îsraîlê kir. Ew nîşan dide ku Îsraîl çiqas xurt e. Xeta Îsraîlê. Dananî dananî Hûsiyekanî Yemen. جارێکی تر بە ڕێکخراوێکی تێرۆریستی، ئەمە چەندە گرنگی هەیە؟ گرنگ e گرنگ e tevî ku Amerîka Serok Trump dibêje pêşî Amerîka sînora Amerîka lê dema hewce bû pêwîst bû jî gavên wiha werek bi cesaret davêjin çi ku Marco Rubio dibêje Hûsî ji ber sedemên mirovahî me ji lîsta terorê derxist be karê terorî dikin û rewşa mirovahî jî nemaye Hûsî rêgirî keştiyên Amerîkî dikin, keştiyên bazirganiya cîhanê bandorekî xirab dikin. Pêwîst e kat hatiye ku dersek bo Hûsiye were dayîn û Hûsî jî dibêjin Îsraîl dijî gelê Filistînê tehda zulm dike. Yanî ew jî nîşaneyek ku çawa em behs dikin ku ew rêveberî piştevaniyekî gelek xurt bide Îsraîlê. Xistina Hûsiyan nav lîsta terorê jî di vê çarçoveyê de gelek girîng e. Yanî Hamas û hevbendên Hamas armancê Washingtonê ne, armancê Serok Trump in û Hûsî jî di vê warî de mirov dikare bibîne. Hûsî û Hamas hemî jî terorîst dibînin û divê werin cezakirin. Helwesta ku li Washingtonê heye ew e. Robin لەم ماوەیەی سەرۆکایەتی سەرۆک دانڵد ترۆمپ دا کۆمەڵە پەرەسەندن لە پەیوەندی بە دۆزی کوردەوە لە ناوچەکەدا هەبووە. یعنی پرسێکی دژوارە ڕاستی پرسێکی باشە ژی مرۆڤ چکو تو bi tu jî zanî li Washingtonê zehmet e pir dijwarê ku pêşbînî li Serok Trump siyaseta wî çi ku Serok Trump mirovekî wisa ye çi tê ser zimanê wî dibêje. Li Îsraîl di demeke dawî de pir eleqa, pir pêwendiyekî germ nîşan dide bo Kurdan. Û îro bo xwe ji îro Wezîrê Derve Sar dîsa daxuyanî da ku Sûriye gelek girîng e bo me û Kurd. Doh jî Netanyahu ku dem destê xwe dirêj dike bo Durzî û hevbend û gelê Kurdî dost. Ew ne girîng in. Çiqas Îsraîl Kurdan wekî hevbend, wekî hevalbend dibîne, şansa Kurdan jî li Washington xurttir dibin. Çunku Îsraîl dibêje Kurd hevbenden sirûştî ne, natural ally dibêjin. Ew jî dimîne ser siyasetvanê Kurdan ku çawa dikarin têkiliya xwe li gel Îsraîlê girîngtir bikin. Robîn min li ser pirsî Kurd û herwiha li ser pirsî Komarî Îslamî Êran degerêmەوە بۆ لات. ئێستا دەرهێنەری بەرنامە ئاگاداری کردمەوە هێرۆ زەنگەنەمان لەگەڵە. هێرۆ ماندوو نەبیت و ئەم کاتەت باش. یەکسەر دەچمە پرسیاری یەکەمم. ئەڵبەتە سەرۆک ترامپ ژمارەیەک خاڵ هەیە کردوونی بە ئەرکی سەرەکی بەڕێوبەرایەتیەکەی. ئەکرێ پێمان بڵێی ئەو خاڵە سەرەکیانە چین؟ بەڵێ ئێمە دەزانین هەر لە سەرەتاوە لە دەمی هەڵمەتەکانی هەڵبژاردنیشا کۆمەڵێک خاڵ هەبوون کە خاڵی سەرەکی بوو بۆ ئەم بەڕێوەبەرایەتیە نوێی سەرۆک دانڵد ترامپ لەوانەدا لە سەروو هەموویانەوە بابەتی کۆچبەری بوو، بابەتی کۆچبەری نایاسایی و هەروەها کۆچبەرە نایاسایەکانی کە لە ناو ئەمریکادان و و هەروەها با بڵێین دەستکردن بە گێڕانەوەی ئەم کۆچبەرە نایاسایانە و بابەتێکی تر ئاسایشی سنوورەکان بوو، ئاسایشی سنووری باشوور کە بەشێکی گرنگە لە ئامانجەکانی ئەم بەڕێوەبەرایەتیەی سەرۆک ترامپ ئەویش با بڵێین پاراستنی سنوورەکانە لە ڕێگای هێزە چەکدارەکانیشەوە تەنانەت گاردی نیشتیمانیش. و هەروەها چەند بابەتێکی تری با بڵێین ڕێگری کردن لە هاتنی کۆچبەری نایاسایی بۆ ناو وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا و هەروەها گێڕانەوەشی ئەوانی کە کۆچبەری نایاسایی بوون لێرەوە. بابەتێکی تریش کە بەشێکی زۆر بووە لە با بڵێین سەرنجێکی زۆریان پێداوە بابەتی دەستنیشانکردنی کارتێل یاخود دەستە و تاقمەکانی بەنگ و مخەدەرات بووە و دەستنیشانکردنی ئەم دەستە و تاقمانە وەکو ڕێکخراوێکی با بڵێین تیرۆریستی بیانی. جگە لەمە بابەتەکانی تریش هەروەها گێڕانەوەی سزای مەرگ بووە لەلایەن وەزارەتی دادەوە بۆ ئەو کەسانەی کە با بڵێین تاوانی قێزەون ئەنجام دەدەن دژ بە مرۆڤایەتی و هەروەها بابەتەکانی وزە یەکێک بووە لە ئامانجە سەرەکیەکانی با بڵێین ئەم بەڕێوەبەرایەتیەی ئەمریکا کە سەرچاوە وزەیەکان بە شێوەیەکی جیاوازتر لە بەڕێوەبەرایەتی پێشووتر کە دەکرێت بەکاربهێنێ و هەروەها بابەتی بازرگانی و ئامانجەکانی وەکو بەڕێوەبەرایەتیەکەش دەڵێ هەمووی ئەو ئامانجانەیە کە ئەمریکا یەکەمە یانی سەرەتا بیر لە ئەمریکا بکرێتەوە کاتێکە بڕیارێک دەدرێت کۆمەڵێک ئامانجی تری هەبووە بەڵام ئەمانە ئامانجە سەرەکیەکانی بوونە و یەکێکی تریش لە خاڵە سەرەکیەکانی کە هەمیشە جەختی کردووەتە سەری و لە سەردەمی هەڵمەتەکانی هەڵبژاردنیشدا هەمیشە ئاماژەی پێکرد بابەتی گرانی نرخی شتومەک بوو و هەروەها ئامانجەکەی ئەوەیە نرخی شتومەک هەرزان بکرێتەوە و هەروەها پێداویستیەکان با بڵێین لە توانای خەڵکدا بێت. بەڵێ هێرۆ ئەمانە خاڵە سەرەکیەکان بوو وەکو ئەرکی بەڕێوبەرایەتی. دەست کراوە بە کامیان هەتا ئێستا؟ بەڵێن کۆمەڵێک بابەت دەست پێکراوە هەر لەگەڵ دەست بەکاربوونی سەرۆک ترامپ لە بیستی مانگی یەکەوە ژمارەیەک با بڵێین بڕیاری سەرۆکایەتی مۆر کرد کە بڕیارە سەرۆکایەتیەکانیشی زیاتر بریتی بوون لەم بابەتانە، بابەتەکانی با بڵێین ئاسایشی سنوور بوو کە چەندین بڕیاری سەرۆکایەتی مۆر کردووە و دەستکرا بە گێڕانەوەی ژمارەیەکی زۆر لە کۆچبەرانی نایاسایی و ئێستاش هەر بەردەوامە ئەو پرۆسەیە و لەگەڵ ئەوەشا یەکێکی تر لە خاڵەکانی کە جەختی لێکردەوە بابەتی وەستانی شەڕەکان بوو، ئێمە دەزانین ئاگربەستی غەزە ئەنجام درا کە بە یەکێک لە دەستکەوتەکان بۆ ئەو خۆی باسی کردووە کە یەکێکە لە دەستکەوتەکانی ئەو هەوڵی بۆ دا کە ئەو ئاگربەستە ئەنجام بدرێ و کاتێک کە لە هەڵمەتەکانی هەڵبژاردنیشا هەمیشە ئاماژەی بەوە کرد کە من شەڕەکان ناهێڵم و دەستی کردووە بە هەڵمەتێکی تر یاخود هەنگاوێکی تر بۆ کۆتایی هێنان بە شەڕ لە ئۆکرانیا ئەمەش ئێستا خەریکی ئەوەیە و بابەتێکی تریش کە سەرنجی دا بۆ سەری کەمکردنەوەی خەرجیەکانی حکومەتە، ئەمەش بابەتێکە کە بەڵێن لە ئێستاوە دەست بەم بابەتەش کراوە، دەست بە کەمکردنەوەی خەرجیەکانی حکومەتیش کراوە و بە شێوەیەک لە شێوەکان کەمکردنەوەی فەرمانبەرانی حکومەت تاوەکو با بڵێین هەوڵ بدرێ کە قەرزەکانی ئەمریکای پێ کەم بکرێتەوە. هێرۆ لەگەڵمانا بمێنەرەوە دەگەڕێمە لات، دەچینە ستانی کالیفۆرنیا لەوێش دکتۆر قارەمانمان لەگەڵە. دکتۆر قارەمان ئەم کاتەت باش زۆر سپاس بۆ ئامادە بوونێ با یەکسەر بچ بە پرسیارەکەم سەنگی ئەم یەکەم وتارەی سەرۆک ترامپ یا نەگەر سەرۆک ترامپ سەنگی یەکەم وتاری سەرۆکی ئەمریکا جا لە هەر کاتێکا بێ دوای دەستبەکاربوونی زیاتر دەکەوێتە سەر چی؟ ئەم وتارە جیاوازە لە وتاری ئەوەی کەوا ئێمە وەکو بە شێوەیەکی ئاسایی زۆرجار چاوەڕێی دەکەین. ئەمە وتارێکە دەتوانین بڵێین داهێنەری یەکەمی یاخود با بڵێن بە شێوەیەک لە شێوەکان ئەوەی زیاتر جەختی لەسەر کردوەوە لە سەردەمی ڕۆناڵد ڕیگانەوە زیاتر ئەمە پەرەی پێدراوە، بەڵام بە شێوەیەکی ئاسایی ئێمە زۆر جارە بینین کەوا هەردوو بەشی کۆنگرێس کۆدەبنەوە بۆ ئەوەی گوێ لە وتارێکی گەورە بگرن کە ئەم جۆرە وتارانە لە خودی خۆی سەرچاوەکەی لە دەستوری ئەمریکاوە هاتووە کە گرنگیەکی گەورەی هەیە بۆ ئەوەی بەڵام ئەم وتارەیان جیاوازە بەهۆی کاتەکەوە. کاتی ئەوە نادا تەنها گرنگی لەسەر ئەوە دەکاتەوە کەوا بەرنامەکانی سەرۆک چۆن چۆنی دەبێت لە داهاتوودا چونکە ئێمە لە بیرمان نەچێ کە سەرۆک سەرڕای بردنەوەی هەڵبژاردن لە بەردەم کۆنگرێسێکی نائاساییدا هەرچەندە هەردوو ماڵەکەی بردۆتەوە بەڵام بە هۆی ژمارەی لێک نزیکیەوە لەوانەیە زۆر زۆر زەحمەت بێ بۆ نمونە یاسایەکی گرنگی وەکو بودجە تێپەڕێن لە کاتێکدا ئێمە نزیکەی 1700 یاسامان ئێستا لە کۆنگرێسدا کە پێویستیان بە تێپەڕاندنە یاخود تێپەڕێندراون کەواتە ئەمە دەگێت ئەوەی کەوا بۆ ئەوەی لێرەدا سەرۆک جەخت بکاتەوە لەسەر پلانەکەی و هەوڵی ئەوە بدا کە ئەم شتێک کە پێی دەڵێن با بڵێن ئاشتەوایی بودجە کە چەندین جار لە ساڵی حەفتاکانەوە داهێنراوە بۆ ئەوەی کە بە شێوەیەکی زۆرینەش نەبێ بەڵام بتواندرێ ئەم شتانەی کە پەیوەندی بە داهات و بۆ نمونە خەرجکردن و قەرزەوە هەیە کە پێویستە بۆ بنەما سەرەکیەکانی حوکمڕانی تێبپەڕێندرێ کە ئەمە زۆر زۆر گرینگە بەڕاستی لە ئێستادا بۆی بەم شێوە چکە دۆناڵد ترامپ خۆی ئەزمموی هەیە لەگەڵەوە یاسا گرنگەکەی سەبارەت بە کەمکردنەوەی باج بەم شێوەیە تێپەڕاندووە و خودی سەرۆک بایدنیش یاسا گرنگەکانی سەبارەت بە پاکێجی ئەوەی دوایی با بڵێن کۆرۆنا هەر بەم شێوازە تێپەڕاندووە. دکتۆر قارەمان، وەک بارێکی باو پاش ساڵێک لە دەستبەکاربوونی سەرۆک، وتارێکی کە بە هەمان شێوە لە بەردەم هەردوو خانەی کۆنگرێسدا پێشکەش دەکا، ئەم وتارەوە یانی بەوە ناسراوە کە پێی دەگوترێ State of the Union یا وتار لەسەر ڕەوشی وڵات. چ جیاوازیەک هەیە لە نێوان یەکەم وتاریا کە بە State of the Union ناودێر ناکرێ لەگەڵ وتاری State of the Union دا؟ جیاوازی ئەمەی کە جەنابت باست کرد بەڕاستی زۆر زۆر گرنگە چونکە ئەمە دەستوری ئەمریکی پابەندی سەرۆکی ئەمریکای کردووە کە ناوبەناو بێتە بەردەمی کۆنگرێس و جۆرج واشنتنیش بە هەمان شێوە ئەم شتەی کردووە بەڵام جاران بەم شێوەیە نەبوو بەڵ ئەوەی کە ئێستا ئێمە دەیبینی بە ناوی کۆمیدیای سیاسی بەڕاستی لەوە ڕەگوڕیشەی گرتووە چونکە ئەو کاتە کە جۆرج واشنتن بۆ نمونە پەیامەکەی هێنا بەردەمی کۆنگرێس بەشێکیان لێ وەرگرت و کردیان بە کۆمیدیا و تا ئێستا بەردەوامە کاتێک کە سەرۆکی قسە دەکا ئەبینین لایەنی کۆمیدیشە لەگەڵ بەڵام گرنگەکەی ئەوەیە کەسێک دێ بەناوی وۆدرۆ وۆرسن کە خۆی دکتۆرای هەیە لە سیاست و مێژوودا پێی وایە کە وەکو سیستەمی بەڕیتانی پێویستە سەرۆک بێتە ناو خودی کۆنگرێسەوە قسە بکە. زۆر جەختی لەسەرەوە کردەوە داشی هێناوە بەهۆی هاتنی تەلەفیزۆن و ئەمانە و ئەم وتارە بۆ بە وتارێکی زۆر زۆر گرینگ بە شێوەیەک دوای وتاری دەست بەکاربوونی سەرۆکی ئەمریکا یەکێک لە گەورەترین وتار و مەڕاسیمەکانە لە ئەمریکا کە خەڵکی بۆ بان دەکرێ و کەسی بیانی بۆ بانگ دەکرێ و زۆربەی کەسایەتی گەورەکانی ئەمریکا و ئەبێ بە مەڕاسیمێکی گەورە کە لەوێدا جەخت دەکاتەوە لەسەر یەکپارچەیی وڵاتەکە و و ئەجێندای سەرۆکەکە کە چۆن کاری کردووە لە پێشووتردا و چۆن توانیوێتی ئەو بەرنامەی کە دەنگدەرانی ئەمریکا متمانەیان پێداوە لە ماوەی ئەم ساڵەدا توانیوێتی بەدی بهێنێت. دکتۆر بۆ خۆت دەزانی یانی لە سەروەختی هەڵمەتەکانی هەڵبژاردندا دابەشبوونێکی بەرچاو هەبوو لە ناو کۆمەڵگەی ئەمەریکاییدا، دابەشبوون بەسەر دوو لایەندا. ئایا سەرۆک ترامپ ئەتوانێ ئاستی ئەو دابەشبوونە کەم بکاتەوە یا یا چۆن؟ جۆ بایدن پێشتر پەیمانی دابوو بەڵام نەیتوانی. زۆر ڕاستە بەڵێ جۆ بایدن بەڕاستی بەهۆی ئەوەی کەوا تۆمەتبار کرا بەوەی کەوا زیاتر لایەنگری ئەجندایەکی پێشکەوتووخوازی کرد و حکوومەتێکی لایەنگرانەی هەبوو ئەمە لەلایەک وە لەلایەکیشەوە ڕەوشی ئابووری وەکو ئێمە دەزانین ڕەوشێکی زۆر زۆر خراپ بوو بەڕاستی ئەم ڕۆژە وای کرد لە ڕووی هەڵاوسان و نرخەوە کەوا زیاتر ئەمریکیەکان متمانەیان نەمێنێت دابەشبوونەکە قوڵتر بێتەوە و دیموکراتەکان بە بەرپرسی یەکەمی ئەم ڕەوشە بزانن و لەلایەکی تریشەوە سیاسەتی دەرەکی سیاسەتی دەرەکی تەنانەت ئەو کۆمەڵگا و خەڵکانەی کەوا بە هاوتەریب و پاڵپشتی دیموکراتەکان دەنەرە بۆ نمونە موسڵمانەکان، عەڕەبەکان یاخود کۆمەڵێک گروپی تری ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست وای کرد کەوا خۆیان کامپین دژی جۆ بایدن دروست کەن و لە ڕووی تەندروستیشەوە پێیان وابوو کە جۆ بایدن ئەم بارە تەندروستی نییە کە بتوانێت سەرکردایەتی یەکڕیزی و یەکێتی ئەمریکا بکات. لە لایەکی ترەوە دۆناڵد ترەمپ هاتووە پێی وایە کەوا ئەو دەتوانێت یەکڕیزی ئەمریکا لە ڕێگای ئەوەی کەوا ژیانێکی شایستەتر بۆ هەموو ئەمریکیەکان دروست بکات بۆ نمونە نرخ کەم بکاتەوە و گرنگیەکی زۆر زۆر بدا بەوەی کەوا کار و کارگەی ئەمریکا ئەولەویاتی هەبێ لە ئەجندا و نەکەرەوە ئەجندای خارجی و سیاسەتی دەرەوەی ئەمریکاش لەسەر بنەمای ئەولەویەتی با بڵێین ئەمریکا بێ و لە پاڵ ئەوەشدا بۆ نمونە ئەبینی لە توندوتۆڵکردنەوەی سنوورەکان و هەروەها. گرنگیدانی زیاتر کەوا پارەی حکوومەت زیاتر بۆ هاونیشتمانی و هاوڵاتیانی ئەمریکا بێ نەخود بۆ خەڵکی کۆچبەر، لە پاڵ ئەمەشدا هێزێکی سەربازی پتەو دروست بکا کە سیمبولی بەهێزی ئەمریکا بێ و تەنانەت ئەم ڕۆژانەی کە بە ڕۆژی با بڵێن نیشتیمانی ئەمریکا دادەنرێ بە شێوەیەکی جیاوازتر یادیان بکرێتەوە کە ببێتە مایە یەک ڕیزی و یەکێمایی گەلی ئەمریکا. ئەم دوو ڕایە جیاوازە هەیە بەڕاستی. ئیتر هەر ڕایە و لایەنگران و هەوادارانی خۆی هەیە و کاریگەری خۆشی هەیە و ئێمە ئەزمموی جۆ بایدنمان دیت بەڵام بەبێ بۆ چار ساڵی دۆناڵد ترەمپ چاوەڕێ بین بزانین ئایا ئەو دەتوانێت یەکڕیزی و یەکێتی گەلی ئەمریکا بەدی بهێنێ بەو شێوەی وەکو خۆی بانگەشەی بۆ دەکات. بەڵام دکتۆر خاڵێک هەیە ئێجگار گرنگە بەتایبەتی لە فەرهەنگی ئەمریکادا کاتێک کە ئەم وڵاتە ڕووبەڕووی یانی با بڵێین مەترسییەک دەبێتەوە کاتێک ئەم وڵاتە ڕووبەڕووی کێشەیەک یان قەیرانێک دەبێتەوە هەست ناکەی ئەو جیاوازیانە بە تەواوەتی وەلاوە دەنرێن و ئەمریکا دەبێتە پێشەنگ لە هەموو بیرکردنەوە جیاوازەکانە؟ بەڵێ ئەمە وەکو دەزانین لە ئەمریکا شتێک هەیە بە ناوی ئازادی ڕادەربڕین ئەم ئازادی ڕادەربڕینە وای کردووە کەوا بۆ نمونە زۆر جار ئاستی جیاوازەکانی ئەمریکا بە شێوەیەکی زۆر قوڵ ببیندرێت چونکە بەهۆی هەبوونی ئازادی ڕادەربڕینەوە بەهۆی هەبوونی میدیایەکی زەبەلاح و زۆر و زەوەندەوە ئەوە برێ کەوا بیرڕایەکی یەکجار دژەیەک لە ناو هەناوی ئەمریکا بەردەوام بەرهەم بهێندرێت. بەڵام لە ڕووی ڕووبەڕووبوونەوە بەڵێ زۆر جار لە ئاستی قەیرانەکان دەبینین دەکرێ یەک ڕیزی لە ناو ئەمریکا بەدی بهێندرێت لە ژێر ئاستی سەرکردایەتیەک بەڵام ئەمیش دووجارە دواجار پەیوەندی بەو ئەجندایانەوەیە بەڕاستی ئێستا ئەجندایەک هەیە بە ناوی ئەجندای ئەمریکا لە پێشینە کە ئەم ئەجندایە لەوانەیە زۆر جار جیاوازیکی قوڵ دروست بکات لە نێوان دیموکرات و کۆمارییەکان لەبەر ئەوەی ئەوان هەندێکیان پێیان وایە کە ئەمە خزمەتێکی باش دەکات بە ئەمریکا و هەندێکی تریش پێیان وایە ئەمە خزمەتێکی باش ناکرێت. ئەم ئەزموونە ئەزموونێکی قووڵە، چونکە ئەمریکا خۆی دامەزرێنەری لیبڕالیزمی جیهانی و دامەزراوە جیهانییەکانە، بۆیە پارێزگاریکردنی ئەم دامەزراوانە و لیبڕالیزمی جیهانی وابەستەیە بە هێزی ئەمریکاوە، تەنانەت هێزە نا لیبڕالەکانیش هەوڵ دەدەن کە بە شێوەیەک لە شێوەکان جۆرێک لەم فۆڕمە پیادە بکەن، بۆیە ئەمریکا پێویستە پارێزگاریان لێ بکات. دکتۆر لەگەڵمانا بمێنەرەوە، ئەڵبەتە لە درێژەی ئەم ڕووماڵەماندا تەواوی وتاری سەرۆک ترامپتان پێشکەش دەکەین، هاوکارمان سیلوان قەجۆ ئەرکی وەرگێڕانی وتارەکەی لە ئەستۆ دەبێ. هەتا ئەو کاتەی دەرهێنەر ئەو ئەو وتارەکە ئامادە دەکا بۆمان دەچمەوە لای ڕۆبین ڕۆبین لەسەر پرسی کورد بووین باسمان دەکرد کە چوینە لای هێرۆ و دکتۆر قارەمان پەرەسەندنێک لە تورکیادا هەیە پرۆسەیەک هەیە پێی دەگوترێت پرۆسەی ئاشتی، ئەمریکا چەندێک پشتیوانیە، بەتایبەتی ئەم بەڕێوەبەرایەتیەی داناڵد ترامپ چەندێک پشتیوانە بۆ ئەو پرۆسەیە؟ بەرەن تێ بیراتێ ڕۆژە یەکێ قەسرە سپی داخویانیەک وەشاند کو پشتیوانی دکێ پسنا داخویانی ئۆجالان دا بوو کو دەرفەتێکی بۆ بۆ ئاشتی ڕۆژە پاشتر وەک بەرسڤا دەنگی ئەمریکا ji وەزارەتی derve jî Amerîka jî her gotibû ku gavekî baş e. Yani Trump xwe hez dike deala çeke. Yani reketin lihevkirin peymana çeke û ji bo Amerîka baştir dibe. Tirkiye hevbendekê dûr û dirêj dîrokî ye û Kurd jî hevbendin şîrikin Kurdên Rojava di şerê dijî DAIŞ'ê de û taybetî niha Sûriye ketiye qonaxeke nû. Gelek tirs heye li Washingtonê ku Sûriye ji Beşar Esad rizgar bû lê Colanî hatiye El Qaîde ye. Tulsa Gabbard tê bîra te eşkereyî rexne kiribû. Marco Rubio gotibû ewna yani xirab kes in Guhertin Esad baş e, Esad çûye, belê kesên ku hatine em şik û guman in. Yanî ew rewşa Sûriyê girîng derfet çêdike ji bo Kurdan ku Kurd girîng bimînin. Loma jî mirov dikare bêje ku Amerîkî piştevaniya hewlekî aştiyê li Tirkiyê dikin. Çimku ji bo Amerîkî pirsgirêkek, keşeyek, girîftek çareser dibe. Du aktorên girîng ji bo Amerîkî ya. Amerîkî pêwîst nabînin di nava wan de bimînin. Çimku ev ji bo Amerîka zehmetê derdixist. Di aliyekê de DAIŞ xetereyeke mezin DAIŞ tê bîra te çend hefte berê li Louisiana, New Orleans êrişeke mezin çêkiribû. CENTCOM çend manga hişyarî dide ku DAIŞ xwe zindî dike, rêkûpêktir dike. Yani DAIŞ wekî gefekî global, gerdûnî, cîhanî dimîne. Dema Kurd aştiyek çekin bi li gel Tirkiyê hêza xwe dikarin bidin bi temahî dikarin bidin şerê dijî DAIŞ'ê. Û DAIŞ'iyên girtî li zindanan bi hezaran DAIŞ'iyên tundre hene li zindanên bin Hêzên Sûriya Demokratîk. Ew ne hemî mirov dîne berhev. Tiştekî ku Amerîka dixwaze bibîne Kurd û Tirk li hev werin aştiyek çêkin. Bi xwe Amerîka resmî jî fermî jî hikûmeta Amerîkî jî nîşan daye ku piştgirî rengekî wiha dike. دۆسێی داعش دۆسێیەکی ئێجگار گرنگە، ئێمە چەند جارێکیش تەنانەت بەر لە هەڵبژاردنەکانیش سەرۆک ترامپ جەختی لەوە دەکردەوە کە هێزە سەربازییەکانی ئەمریکا لەو ناوچەیە دەکشێنێتەوە. داعش ئەوەندە بووە بە مەترسی کە ئەمریکا هێزەکان بهێڵێتەوە یا هێزی زیاتری سەربازی بنێرێ بەتایبەتی بۆ سووریا. وەکی پرەنسیپ ترامپ dixwaze hêzên Amerîkî vekişîne, ji cîhanê vekişîne bîne malê. Ew wekî sozeke siyasetê hilbijartinê ye û yanî li Ewropa jî biryar daye kêmtir bike. Lê Rojhilata Navîn keşeyekî gelek gelek cuda ye. Bi hempeyê çunku îstîqrar, aramiya cîhan li Rojhilata Navîn çêdibe û DAIŞ li Rojhilata Navîn derketiye. El Qaîde li Rojhilata Navîn derketiye. Yanî Sûriye, taybetî Sûriye keysekî gelek taybet e. Divê temaşevanên me vê yekê baş bibînin. Belku li hemî cihên li Afrîka, li Ewropa leşkerê xwe kem bike, lê li Rojhilata Navîn cuda ye. Çunku hikûmeta Iraqê jî niha daxwaz dike Amerîkî plana vekişên rawestînin, ragirin, dereng bixin. Çunku hikûmeta Iraqê jî ditirse ku cîhadî hatine Sûriyê, balans, hevsengî hatiye guhertin. Yanî gelek pisporên li Washingtonê pêşbînî nakin ku hêzên Amerîkî ji Sûriyê vekişin. Belku hîn zêdetir jî bibin. Çunku Rojhilata Navîn girîng e, Sûriye girîng e û her wiha me gava din jî behs kir Îsraîl. Ji bo Îsraîl Sûriye gelek girîng e ku Kurd Îsraîl Kurdan wekî hevsengiyê dibîne. Çunku Kurd Almanî ne, sekuler in. Kurd civatekî komelgeyekî pêşverû ye û dijmintiyê Îsraîliyê cihûye nake. Loma jî yanî hem Marco Rubio û hem Mark Waltz Ev hemî axaftina xwe de îşaret dane ku Sûriye keysekê cihê ye, cewaz e û pêwîst e Amerîkî li Sûriyê bimînin. Yan ez bi xwe jî çaverê nakim. Zor bi wuriyayîşewe ser û sewdayê ligel a bikiriye. Bo Îsraîl herwiha bo Amerîka kamyan metirsiya gewrek heye? Komarî Îslamî Êran ya daiş? Komara Îslamî Îslamî Îran gewretir e beguman. Ji xwe Serok Trump jî maximum pressure policy yanî ev polisiya zextê herî asta herî berz careke din zindî kiriye. Gemaro, tole û ceza careke din dest pê kiriye. Îran jî hem ji êrîşeke Îsraîlê ditirse, gelek ditirse. Çunku Îsraîl jî biryare ku ew êrîşe ku çend meh berê kiribû Gelek pisporên Amerîkî bawer dikin sîstema berevaniya Îranê gelek gelek lawaz bûye. Îsraîlê zerareke mezin daye Îranê. Îran di sahneya Sûriye de nemaye niha. Bi dehan salan e veberhînan dirav çek hina çêkir li Sûriye. Yani niha li qada Sûriye Îran nemaye. Ji ber wê yekê jî yani Îran ji bo Îsraîlê xeteriyekê pir pir mezin e. Îsraîl Bawerî heye ku dixwaze darbeke mezin li Îranê bixe û dema taybetî Trump hebe û rêvebiriyek ku weke Trump hebe, bêguman Îran gewre xeteriyek gewretir e û Îran jî dibîne. Îran jî bi reka Putîn dixwaze hinek mesaj peyaman bo Serok Trump dişîne ku ew hêrsbûn, ew acizbûna Îranê hinek kêm bike. Mirov dikare bêje di mangên pêşiya me de hîn siyaseteke tundur beramber Îranê jî çêbe. Tiştek wisa jî pêkan e, mumkun e. Komele komele siyasetê ye ta êsta yanî zanyarî wird لەبارەیانەوە نییە. چاوەڕێ دەکرێت بزانین لە چەند مانگی داهاتووە چیتر ڕوودەدا. ڕۆبین پێم باشە زوومی بەرنامەکەمان ببەینە ناو هۆڵی کۆنگرێسەوە و لەوێ مەراسیمەکە نیشانی بینەرانی ئازیز بدەین. بەپێی ئەو دیمەنانەی کە ئێستا دەیبینین، گەورە کاربەدەستانی بەڕێوەبەرایەتییەکەی سەرۆک ترامپ چوونەتە هۆڵی کۆنگرێسەوە، یەکێک لەوانە مارکۆ ڕۆبیۆ وەزیری دەرەوەی ئەمریکا بوو. بەر لە مارکۆ ڕۆبیۆ خانمی یەکەمی ئەمریکا ئەویش چووە ناو هۆڵی کۆنگرێسەوە، ئەڵبەت لەگەڵ میوانەکاندا، هەریەکە بەشی خۆی میوانی هەیە. هەتا ئێستا کە قسەی تیادا دەکەین سەرۆک ترامپ نەگەیشتووەتە هۆڵی کۆنگرێس. ئەو کاتەی کە دەگا یەکێک لە کارمەندانی کۆنگرێس کە پێی دەڵێن سەرجن سێرجن بە دەنگی بەرز هاوار دەکا بۆ سەرۆکی کۆنگرێسی ئەمریکا بەوەی کە سەرۆک ترامپ گەیشتووەتە ئەوێ. جا ئازیزان وەکو لە دیمەنەکاندا ئێستا بەدی دەکەین ئەندامانی کۆنگرێسی ئەمریکا هەروەها ئەندامانی دادگای باڵا سەرکردە لەشکریەکان سەرۆکی سیناتی ئەمریکا کە هەر خۆیشی جێگری سەرۆکی ئەمریکایە، خانمی یەکەمی ئەمریکا و میوانەکانیشی لە هۆڵی کۆنگرێس ئامادەن. ئەوەی کە ئێستا دەیبینین هێشتا سەرۆک ترامپ نەگەیشتووەتە ئەوێ، هەر کە دەگات پاش وەکو بڵێی تەوقەکردن و قسەکردنێکی کەم لەگەڵ ئەوانەی کە دەیانبینێت، ئەوجا دەچێتە سەر سەکۆکە و لەوێوە ئەم وتارە گرنگە پێشکەش دەکا هەم بە هەردوو خانەی کۆنگرێسی ئەمریکا و هەمیش بە گەلی ئەمریکا. ڕۆبین یەکێکە لە بۆنە گرنگەکان لە واشنگتۆن. بەو هەموو جیاوازی وەکو لەگەڵ دکتۆر قارەمانیشە باسمان کرد کە هەیە لە ئەمریکادا، بەڵام هەموو ئەندامانی کۆنگرێس لەم دانیشتنەدا ئامادەن، کابینە هەمووی لەوێیە و چاوەڕوانیش دەکرێت دوای وتارەکەی سەرۆک ترامپ دیموکراتەکانیش وەڵامی خۆیان هەبێت. ڕاستە ڕاستە یعنی لە ئەمریکا گۆدارکردن ئەگەر هەڤبیر نەبوون ژی گۆدارکردن جودابیری تشتێکی نۆرمالە کۆماری gelek niha bi serbilindin. Yani îro serokê civata nûneran got ku tiştê ku serok Trump çê gotî kiriye ev 40 roja de dîroka de nehatî dîtin. Yani bi awayekî gelek gelek mezin pesna. Kiryarên Serok Trump çaveriya Serok Trump jî bahsa executive order re bike. Biryarên fermandar ku çawa bi dora set executive order îmza kiriye. Yani komarî dibêjin ew nebûna rêkûpêkî qanûn dadmendî me hemî rast kiriye. Ji ber wê yekê komarî bi moralekî pir pir berz in, gelek xwe baş dibînin, hês dikin, baş hês dikin. Lê demokrat jî dibêjin belku dibînin temaşevanên me dibîne ew jinên demokrat kincên pîvazî rizasî xwe kirine wekî wekî protesto cara din jî spî xwe kiribûn vê care pînk yanî pembeyî rizasî pîvazî. Ev bi xwe jî dibêjin serwerî serweriya qanûn nemaye. Amerîka ketiye rewşekî pir pir xirab. Trump dibe karsaz, Elon Musk hikûmetê rêve dibe. Wisa dibêjin lê mirov dikare bêje yani demokrasiya Amerîka, demokrasiya Amerîka eqwas pêşve çûye. Hemî endamên kongresê tên hevdû godar dikin. Belku herî zêde dibêjin na rast tu rast nabêjî ewqas. Lê em nabînin şerên ku li cîhanê çêdibin ew neşêrînî ne rekûpêkî. Wisa nabe hemî tên godar dikin qedrê serok digirin wekî serokê Amerîka. Yani îro Donald Trump be belkî sibe kesekî din be belkî ev post ev post tim giraniya wê hejabûna wê heye mirov bêguman dibîne. یەکێک لەو کەسایەتیانەی کە ئامادەیە لە لەو لەو بۆنەیەدا نانسی پیلۆسی سەرۆکی پێشووی کۆنگرێسی ئەمریکا. ڕاستە ڕاستە نانسۆ نانسی پێلۆسی. لەگەڵ ئەوەشدا کە یانی کێشە زۆر هەبوو لە نێوانیان ئەو کاتە. ڕاستە ئۆ نانسی پێلۆسیشی حەتا نەهای ژێ ناو پارتیە دێمۆکرات هێزێکی gelek gelek mezin e yani bandora wê gelek mezin e û pir kes jî dibînin yek ji rêberên Partiya Demokrat tevî ku ew teqabût bûye jî her Nancy Pelosi giraniya wê heye û kamera jî gava dînê ew nîşan de. Bêguman yanî Nancy jî di dîroka siyaseta Amerîkî de wek kesekî gelek girîng tê dîtin. Salên dirêj wekî te got seroktiya civata nûneran kiribû. Girîng e yanî ew jî hatina wê jî sembolîk e ku tê godar dike wekî posta rêzgirtin ji kongresê re çimkû ev civat ji bo kongresê heye. Kongres jî cihê ku qanûnên Amerîkî tê de tên çêkirin girîng e û serok bi xwe jî wekî te ji destpêka bername de jî got di destpêka desthilata xwe de tê ku pir caran piştî salekê State of Union girîng e lê ji ber komarî gelek şanaz in gelek pêxweş in ku karên gelek baş hatine çêkirin niha dixwazin ev axaftin vê gotarê wekî derfet kar bînin ku serok Trump çi kiriye û di demên pêşeme de çi bike. Çi bike li ayînde de. Mister Speaker, the President of the United States. ئەمە ئەو دیمەنەیە کە سەرۆک ترامپ دەچێتە ژوورەوە لە کاتی. ئەمە ئەو دیمەنەیە کاتێک کە سەرۆک ترامپ دەچێتە ژوورەوە بۆ هۆڵی کۆنگرێس، ئەندامانی کۆنگرێس و بەتایبەتیش کۆمارییەکان و بەشێ لە میوانەکانیش بە چەپڵە ڕێزانەوە پێشوازی لێدەکەن. جا ئازیزانم ئەوەی کە دەیبینین سەرۆک ترامپە لە ناو ئاپۆڕەی لایەنگرەکانیدا لە هۆڵی کۆنگرێسدا دەڕوا بەرەو سەکۆی پێشکەشکردنی وتارەکەی. هاوکارم سیروان قەجۆ ڕاستەوخۆ وتارەکە وەردەگێڕێت لەم بەرنامەیەدا و پێشکەش بە ئێوەی ئازیز دەکا. ئەڵبەتە لە دوای وتارەکەی سەرۆک ترامپ، دیموکراتەکان وتاری وەڵامی خۆیانیان دەبێ. بێجگە لەوە وەهاش بڕیارە کە سیناتۆر بێرنی ساندەرز بە جیا وتارێکی هەبێ، واتە جیاواز لە وتاری یا لە وەڵامی دیموکراتەکان وەکو باس دەکرێت لە میدیای ئەمریکادا، سیناتۆر بێرنی ساندەرز وتارەکەی وەکو ئەندامێکی سەربەخۆ پێشکەش دەکا نەک وەکو دیموکراتێک. سەرۆک ترامپ لەگەڵ سەرکردە لەشکرییەکان، سەرکردەکانی هێزی دەریایی ئەمەریکادا تەوقە دەکا بەر لەوەی بچێتە سەر سەکۆی پێشکەشکردنی وتارەکەی و چەپڵەڕێزانە بۆ سەرۆک ترامپ. Gelek spas. Gelek gelek spas. Ve rûmeteke mezin e. Gelek spas. Birêz Serokê Civata Nûneran Johnson, Birêz Cîgirê Serok Vance, Seroka Xanima Yekê ya Amerîka. Endamê Kongresa Amerîkî gelek spas bo hevwelatiyên Amerîka. Amerîka vegeriyaye. Berî şeş hefteyan ez li jêr av qubeya vê avahiya kongresê rawestiyam û min şevaqa dema zêrîn ya Amerîka vegirand. Ji wê çaxê û şûn de bûye karekî bê hedan û sivik ku Em careke din dema herî serkeftî di dîroka welatê xwe de vegerîn. Me di sîh û me 43 rojan de gelek tişt pêk anî ku gelek rêvebiriyan di çar salan de yan jî di heşt salan de pêk anîne û ev tenê destpêk e. Ez vedigerim vê avahiyê îşev da ku ji we re ragihîm ku ew qonaxa zêrîn ya Amerîka vegeriyaye, diyanê me vegeriyaye, serbilandiya me vegeriya, baweriya me vegeriyaye û xewna Amerîkî her bûr didire meztir dibe ji her wexteke din bêtir. Xewna Amerîkî nayê rawestandin û welatê me li ser qiraxa vegerekê ye ku wek wê di dîrokê de nehatiye kirin dibe ku qet careke din nebîne. Tiştekî wisa nebûye. Hilbijartinên serokatî yên pêncê mijdarê desthelatek bû ku di çend dehsalan de nehatibû dîtin. Em li her heft wilayetên destguhêr guhertîn ku ew yek serkeftinek bû di kolêja dengdaran de. Em dengên gelêrî bi dest xwin bi hejmarên mezin bi dest xistin. 2755 deverên li seranserên Amerîka bi tevahî sor bûn ku bi tevahîn bûn deverên komarî. Nuha ev cara yekê ye di dîroka nûjen de ku bêtir Amerîkî baweriyê bi wê yekê tên ku li ser riya rast in bêtir ji wan kesên ku ew dibêjin li ser riya şaş in. Ev ya bi rastî rekoreke ser ser serencrakêş e ku 27 nuqtan ji dema roja hilbijartinê de ku ev ya bi tena xwe ye. Bi heman şêweyî geşbîniya karên biçûk hene ku di yek mehê de ya herî mezin bû, ew jî bi beşdariyan bi rêjeya 41 nuqteyê zêdetir bû. That's your warning. Members are engaging in willful and continuing breach of decorum, and the chair is prepared to direct the sergeant at arms to restore order to the joint session. Mr. Green, take your seat. Take your seat, sir. Take your seat. Finding that members continue to engage in willful and concerted disruption of proper decorum, the chair now directs the sergeant at arms to restore order. Remove this gentleman from the chamber. Members are directed to uphold and maintain decorum in the House. Mr. President, you continue. Thank you. Di şeş hefteyên dawî de min dora deh fermanên serokatî îmze kirine û bêtir 400 kiryarên serokatî pêk anîne ku em wê rastiyê û ewlekariyê û geşbîniyê û her wiha zengînî û dewlemendiyê li seranserî welatê me vegerînin. Xelkên ku dengê xwe dan me ji bo ez karekî bikim û ez wî karî dikim. Bi rastî gelek kes gelek kesan gotine ku meha yekê ji serokatiya me serokatiya me ye ya herî serkeftî di dîroka welatê me de ye. Ya ku wê herî bêtir balkêş dibe, dizanin hê hejmar du e? Kî George Washington yê hejmar du ye. Ez nizanim ew lê çawayî lê em pê em qebûl dikin, em kêfxweş in. Piştî hefteyê, piştî rojek yan demjimêrekê ku ez bûm serok me li ser asta Amerîka rewşa awrakarî rakatinî ser bi taybet ser sînorê me û ew dagirkîriya di encamê de hejmarên derbasbûnên neqanûnî di Amerîka Gihişt astên xwe herî nizm, di asta dîrokê de hejmar û rekorên herî kêm bûn. Wan gotina min bihîst û wan biryar da ku neyên berhevî hember karê Joe Biden ku serokê herî xirab di dîroka Amerîka de bû rojane yan mehane bi sedhezaran derbasbûnê neqanûnê hin ku di nav wan de gelek tawankar û gelek kesên nexweş hatin derbasî Amerîka bûn. Hatin azadkirin û derbasî welatê me kî vî tiştî dike? Ev cara pênca ye ku ez gotarekê pêşkêşî kongresê dikim. Ez dibînim ku niha hinek demokrat li pêşiya min in û min bala xwe dayî ku gelek tişt hene, tiştek tune ye ez nikarim bikim ku van demokratan kêfxweş bikim yan bihêlin ku bikenin. Min ji bo wê yekê kar kiriye ku ez nexweşiyan hilînim. Nuha bersiva wê yekem bersiva wê yekê dikin ku aboriya welêt baş bikin û her wiha rewş asta tawanê daxînin. Û ev kesên li pêşiya me û ne li çepka dixin jî ne jî radiwestin û ne jî kêfxweş in. Tevî ku em Gelek destkeftan pêk tînin. Pênc caran ez hatim vê dekê dîs jî xemgîn e, tiştekî xemgîn e ku ne dibûya bi vî awayî be. Demokratên ku li pêş min rûniştîne, îşev çima hûn tevlî me nabin û bi me re van destkeftên mezin pîroz bikin ji bo Amerîka? Ji bo başiya welatê me kam bi hev re kar bikin ji bo ku bi rastî Amerîka bikin welatekî mezin. Her rojê rêveberiya min kar dike ji bo ku wê guhertinê pêk bînin, guhertina ku Amerîka pêwîst e ji bo ku siberoja ku Amerîka hêjayî wê ye ku pêk bîne û em wê yekê dikin. Niha dema wê wextê ye ku em xewnên mezin û karên mezin bikin. Piştî ku ez hatim hilbijartin û hatim ofîsê, Min hemû kar, derfetên kar yên federalî rawestand û her wiha min hemû alîkariya biyanî rawestand yan cemidand. Min ew peymana nû ya kesk rawestand. Min her wiha ez her wiha ji rêkeftin yan ji peymana Parîsê rawestiyam. Her wiha ez ji rêxistina cîhanî ya saxlemiyê ya gendel derketim yan min Amerîka jê vekişand. Min her wiha Amerîka ji Konseya Mafên Mirov ya Neteweyên Yekbûyî vekişand. Em hemû astengiyên jîngehê yê Biden ku li ser Amerîka hatibûn ferzkirin rawestandin. Ya herî girîng girîng ew bû ku me Me biryara trimpêlên elektrîk ya Amerîka ya ku rêveberiya berê danîbû rawestandin û êdî derfet dê ji bo karên pîşesaziyê li Amerîka bi taybet di warê çêkirina otomobîlan de vegerand. Ji bo ez careke din hêzê bidim aboriya me, min deh min min biryar dayî ku deh biryarên kevin yan qanûnên kevin hilanî. Di serokatiya min ya yekê de me hinek rekor danîn, rekorên ku Gelek ji qanûn yên ser welatiyan hilanîn. Me her wiha daxwaz ji ferman daye ku hemû karmendên hikûmetê bi awayekî rojane vegerin karê xwe û eger na ew ê ji karê xwe werin derxistin. Me her wiha bi çekkirina hikûmetê rawestandî wekû nûme ku serokê heyî yê Amerîka ku rê nede serokek wê hêza xwe li dijî kesekî wek min bi kar bîne. Ew çawa bû ew yek? Ne gelekî bi şêweyekî baş bû. Min hemû sensorên Amerîka rawestand û min carek din derbirîna azad vegerand. Min gotara azand li Amerîka vegerand. Berî du rojan min fermanek îmze kir ku zimanê Îngilîzî dibe zimanê fermî yê Amerîka. Min her wiha min Kendava Meksîko kir Kendava Amerîka. Her wiha min navê Serok William McKinley vegerand û li çiyayê Mount McKinley ya çiyayê McKinley kir. Min carek din ew nav vegerand. Navekî xweş e. Me her wiha zordariya û qanûna wekheviyê û pirrengiyê li seranserî hikûmeta federal û kerta taybet û bi rastî di nav ew leşkeriya Amerîka vegerand. Me bi tune kir. Ji niha û pê ve wê welatê me ne êdî haydarî van tişta be. Em bawer dikin ku eger tu doktor bi yan yan jî parêzerek be yan kesên ku hêlên asmanî kontrol dike divê tu li ser behreya xwe were hilbijartin ku bibe ku karekî were bike ne li ser bingeha zayîndeya xwe. Divê tu karekî bistîne li ser bingeha şiyana xwe û dadgeha bilind bi biryareke bihêz û dilêr rê da me ku em vî tiştî bikin. Me jehra wê teoriya nijadê hilanî û her wiha min biryar stendiye ku siyaseta fermî ya Amerîka tenê du cender li Amerîka in anku du zayînda tenê nêr û mê. Min her wiha fermaneke serokatî îmze kir ku mêran qedexe bikin ku di werzîşên jina de bilîzin. Berî sê roja Peyton McNabb werzîşvanekî Werzîşvaneke high school bû lê dema ku maçeke volleyball ya ku tê de dilîst kesekî gencekî mêr tê dilîst ku di dema yariyê de êrîşî wê kir û ziyanekî dît ku ji wê çaxê de ziyaneke wê tî heta niha tiştek nedîtiye. Peyton îşev li vir e. Ji niha û pê din wê li ser asta hemû Amerîka nabe ku mêr di werzîşên jinan de bilîzin û li cihê ku wilo bibin wê hemû dirav û alîkariya federal li ser wan qut bibe. Eger tu bi rastî bixwaz li hejmara binerin tenê li berê xwe bidinin li boksîng û hilgirtina biran wexta me li vê dawiyê dît ku kesekî nêr di çar saetan Dora pênc saetan bi rekoran şikand. Ev ev yek bêrêz rê nerêzgirtin e ji bo jinan, bêrêzî ye ji bo jinan û ne tiştekî baş ji bo welatê me. Em nema vê yekê qebûl dikin ji niha û şûnde. Tiştê ku nuha min got tenê beşekî biçûçik e ji şoreşa me, şoreşa diyar û eşkere ku ev yek bûye thîmeke hevbeş ku em nema vedigerin paş. Ji nav pêşîneyên me heyî birîng ew in ku aboriya me rizgar bikin û bi awayekî dramatîk û demûstet alîkariyê bidin malbatên karker. Wekû hûn dizanin me karesateke aborî ji rêveberiya berê bi dest xist û di nav de jî kabûseke buhabûnê bû. Siyasetên wan bûn sedema bilindbûna buhayên wizeyê û bû sedema buhayên kelûpelan. Û gelek pêwîstiyên rojane êdî dûrdest bûn ji bo bi milyonan Amerîkiyan. Em rastî enflasyona herî xerab di 48 salat bûn, dibe ku ya herî xerab di dîroka welatê me be. Wekû serok ez bi awayekî rojane têkoşînê dikim ku vê ziyanê êdî hilînim û careke din Amerîka bikim welatekî ku erzan erzanî lê hebe. Joe Biden bi taybet hişt ku buhayê hêkan ji bin kontrolê derkeve. Em bi hêz kar dikin da ku em careke din buhayê wê vegerînin. Nuha karekî baş tê kirin. Baldaneke serekî ya têkoşîna me ya kêmkirina enflasyona ew e ku em buhayê enerjî û wizeyê kêm bikin. Rêveberiya berê hejmara girêbestên neft û gazê bi rêjeya 95 sedî kêm kir û û avakirina boriyan kêm kir heta rawestê ku hatin rawestandin û bêtirî deh navendên elektrîkê girtin. Me tiştekî wilo nedîtiye. Bi rastî me tiştekî wilo nedîtiye. Ji ber wilo di roja min ya yekê di ofîsê de Min rewşa awarte ya niştîmanî bo wizeyê ragihand. Wekî we bihîstî min gelek cara gotiye li jêr piyên me gelek. Zêr zêrê avî heye. Nuha min tîmeke herî bi behre amade kiriye ku here û bikole. Rêveberiya me her wiha kar dike ku boriyeke gaza xwezayî ya mezin li Alaska ava bike ku yek ya herî mezin li cîhanê be. Japon, Korya Başûr û welatên din dixwazin bibin hevparê me. Wan bi trîlyonan dolar xerc kirine. Bi rastî wê tiştekî gelekî serencrakêş be. Nuha destûr hatiye dayîn. Wexetek der din vê hefteyê ez ê gaveke dîrokî bavêjim ku ez ê made yan madenên girîng û madeyên jêrard yên kêmdîtî em wan berfireh bikin. Ji bo têkoşîna hember enflasyona em ê ne tenê buhayê enerjiyê kêm bikin lê em ê her wiha rê li ber xerckirina şaş ya pereyên ku welatiyên Amerîkî yên baca didin kêm bikin. Ji bo wê yekê min ofîsa Doj damezrandiye, belkî we pê bihîstiye. Ku Elon Musk serkêşiya wê dike ku ew jî îro li vir e. Gelek spas Îlan, ew gelekî kar dike. Ew ne pêdiviyê vê yekê bû. Gelek spas. Em spasiya te dikin. Her kes spasiya te dike, heta kesên li vî alî jî. Ew tenê naxwazin mikur werin. Guhdariya wan pereyên zêde 22 milyar dolar ji Wezareta Iskanê 45 milyon dolar ji bo welatên wekû Burma. Kes nizane ev peraya bi kur diçe, kes nizane ev program çi ne. 8 milyon dolar ji bo piştgiriya kesên hevregezxwaz li welatê Lîthûtû Kolatkî ku li Efrîqayê kesî pê nebihîstiye. 60 milyon dolar ji bo hinek programên li Amerîka Nawerast. 8 milyon dolar ji bo ku em mişkan bikin bê cender. 32 milyar dolar û her wiha 10 milyon dolar ji bo sunetkirina mêran li Mozembîq. 42 milyon dolar 24 milyon dolar yek point neh milyar dolar ji bo kêmkirina yan tunekirina karbonê ew pere di kêlîka dawî de hate derbaskirin ji aliyê jinekê navê Stacey Abrams. 3.5 trilyon dolar ji bo programên masîgirtinê û her wiha programekî din 14 milyon dolar li Malî û her wiha programek ji bo otelên neqanûn otelên ji bo koçberên neqanûnî li New Yorkê. 250 hezar dolar ji bo hinek bernameyan li Zambiya, 42 milyon dolar ji bo guhertinên rabûnûştinê li Uganda, 14 milyon dolar ji bo hinek bernameyên li Sirbistanê û her wiha bi milyonan dolara ji bo. Bernameyên fêrkirinê li welatên Asyayê. Û 101 milyon dolar ji bo Wezareta Perwerdeyê. Li jêr rêveberiya Trump wê ev hemû bernameyên sexte werin rawestandin. Bernameyên şaş. Gelek bernameyên din hatine dîtin û yekser hatine rakir yan hatine hilanîn. Piraniya wan grûpeke kesên genc in ku bi serkêşiya tîma Trump li doj e ku bi milyaran dolara milyaran dolar pereyên pereyên bernameyên sexte dîtine û rawestandine. Me ew pere vegerandin û em pê qerzê xwe kêm dikin ji bo ku em me gelek ji wan pere vegerandî ku em pê rêjeya enflasyonê daxînin. Ev tenê destpêk e. Ofîsa Berpirsyariyê ya Hikûmetê texmîn kiriye ku salane 500 milyar dolar hene bi xerciyên sexte. Em kar dikin ku wê yekê rawestîn. Em her wiha di nav bernameyên ewlekariya civakî de gelek kiryarên xirab hene. Bawer bike yan na bi milyonan kes hene kesên ku temenê wan sed sal ya bêtirî sed salî heya 109 sala ye. Di nav de sê milyon kes hene ku temenê wan 110 sal heta 119 sal e. Ez zanim gelek kesên temenmezin hene bes ne mezinê wî awayî. 3.7 milyon kes 3.7 kes kesên ku temenê wan 130 bêtirî 130 salî ye. Û bi milyonan kesên ku temenê wan bêtirî 140 salî û gelek cara pere pere tên dayîn van kesan. Nuha em li wan kesan digerin, em li wan peran digerin. Gelek pere hatin dayîn ji ber ku ew pere tê dayîn belkî ku kes nizane ew pere bi ku diçe. Ev yek ziyanê li bernameya ewlekariya ewlekariya civakî dike. 133 milyon kes li gor bingehên datayên civaka Ofîsa Civaka Ewlekariya Civakî hene. Me digot belkî civaka me, welatê me welatekî saxlemtir be. Including to finish 1,039 people between the ages of 220 and 229, one person between the age of 240 Yek kesek hebû temenê wî sed kesek hebû temenê wî 306 sal bû. Sed salî ji welatê me mestir e. Lê em ê bizanin ka ew perana bi ku diçin. Wê ne tiştekî xweş be wexta em van sextekariyan derdixîn em ê her wiha bi riya wê rêjeya enflasyonê kêm bikin û buhayê kelûpelan kêm bikin û bêtir pera têxin bêrîkên malbatên Amerîkî. No îro rêjeya zêdebûnê gelekî daketî xwarê. Di dema bê de, dema nêzîk de em ê budceya federal wek hev bikin. Bi wê armancê me tiştek pê xistiye, me kerta zêrîn bi dest xistiye. Bi 5 milyon dolar em ê rê bidin kesên ku herî awayekî serkeftî karan bi dest dixînin ku werin Amerîka û ew weke kerta keska anko green card lê baştir e, gelkî pêşketîtir e. Wê ev kesana bacê li welatê me bidin, li wan welata nadin, wê li vir wan welata bidin. Wê werin vê dekê derfetên karan peyda bikin û baca bidin û wê gelek kesan ji zanîngeha bidin û pera bi wan bidin da ku ev kesana li Amerîka bimînin, li şûna ku ev kesana werin ji Amerîka derkevin. Bi riya vê yekê wê gelek derfetên kar werin vekir werin peydakirin wê kampanî werin holê li şûna kesên tawanbar kesên ku kuştin kirine û tawan kirine li şûna wan kesan Demokratan û rêveberiya Biden sînorê Amerîka vekir û bê heman siyaseta ku rê da ku welatê me were wêrankirin. Nuha em wan kesan tînin ew ên ku wê gelek pera bidin Amerîka, bi riya wan pera em ê qerzên xwe kêm bikin. Amerîkan desthilatdariyek dayî me ku em karin guhertineke mezin pê bikin. Bêtirî sed salî ye bîrokratiya federal gelekî mezin bûye û bûye sedem ku kêmbûneke di aboriya Amerîka de peyda bibe. Li vî welatê ku gelek derfet hebûn niha gelek di nav wan qanûn û qerzan de fetisîne. Gelek biryarên ku hatine stendin niha hejmareke mezin ya karmendên federal hene ku kar nakin. Rêveberiya min niha wê wê bürokrasiyê berpirsyare derxîne û wê demokrasiya rasteqîn li Amerîka vegerîne. Her bürokratekî federal ku li be ji bo vê guhertinê li ber xwe bide wê yekser ji karê xwe were derxistin. Ji ber ku em vê deverê paqij dikin. Ew rojên kes bürokratên ku nehatine hilbijartin deselat bin êdî bi dawî bûne. Di qonaxa bê ya plana me ew e ku em aboriya herî mezin di dîrokê de pêşkêş bikin ew e ku ev kongres kêmkirina bacê derfeta kêmkirina bacê bide her kesî. Ew amade ne û li hêviya we ne. Mebesta min ne komarîn, mebesta min li aliyê destê rastê ne ew kesên demokrat. Ez bawer nakim ku heger hûn vê yekê Erê nekin, ez bawer nakim ku xelk care din wê dengê xwe bidin wan. Ez vê yekê ji we re dibêjim. Ez zanim kesên vî rexî anku komarî wê dengê xwe ji bo reformên bacê bidin. Gelek spas. Ew beşekî mezin ji plana me ye. Me serkeftineke mezin cara pêşî bi dest xistibû û nuha jî em dixwazin ku kêmkirinên bacê li seranserê Amerîka werin kirin. Bi taybet ji bo Amerîkiyên ku ziyaneke mezin ji aliyê enflasyonê dîtin. Em em naxwazin ku baca daneynin ser sûdmendiyên kesên bi temen mezin û her wiha kesên ku bi awayekî rojane dixebitin yan jî kesên ku overtime dixebitin. Ez her wiha dixwazim pereyên li ser faydeyên li bo trimpêlan lê kêm bikim, lê tenê ji bo wan trimpêlên ku li Amerîka tên dirustkirin. Wê di sektora çêkirina tirimbêla de jî gelek pêşketin were çêkirin. Nuha gelek peyman û rêkeftin tên îmzekirin. Ev tiştekî baş e. Mesela gumrikê gotinek baş e. Ew li gel hinek siyasetên din wê rê bidin sektora otomobîlan gelekî bi pêş bixin, bi awayekî gelekî berçav bikin. Wana gelekî kêfxweş in kesên di wê sektorê de. Ji niha de hejmareke kampaniyên trimbêla wê gelek kampaniyên wekû nimûne Honda ragihand ku ew ê bingeheke xwe yan kargeheke xwe li wîlayeta Indiana veke ku yek ji yên herî nû li seranserî cîhanê ye. Ev yek wekû serkeftineke roja pêncê mijdarê, ev roj wê rojek ji rojên herî girîng bin di dîroka welatê me de. Wekî beşek ji kêmkirina bacê, em dixwazin bacê li ser hemû berhemên ku li hundirê Amerîka tên kirin kêm bikin. Wê heta meha yekê 2000 tiştên ku ji 2025 û vir ve hatine çêkirin, wê ev yek bibe sedema ku aboriya me bibe herî serkeftî, wekû ku çawa ku gera min ya serokatiyê ya herî baş bû. Eger tu berhemên xwe li Amerîka çêneke li jêr rêveberiya Trump tê gumrikê deyne, tê gumrikê bide, di hinek haletan de tê geleka bidin de. Gelek welatan gumrik li dijî me bi kar anîne, nuha êdî dem dema me ye ku em li wan li dijî welatên din bi kar bînin. Wekû rêje Yekîtiya Ewropa, Çîn, Brazîl, Hindistan, Meksîk û Keneda û hejmareke din yên welatên din rêjeyên bilind yê gumrikê li ser me ferz dikin gelekî bêtir yên ku em li ser wan ferz dikin. Hindistan gumrikê bi rêjeya bêtir sedî li ser me ferz dike û her wiha Çînê bi du qat li me ferz dike. Koriya Başûr jî çar qat bêtir ji me gumrikê li me ferz dikin û em gelek alîkariyên leşkerî pêşkêşî Koriya Başûr dikin lê Ev tişt çêdibe. Ev ji aliyê dijmin û hevalê me çêdibe. Ev sistem ne dadmend e hember Amerîka û berê jî ne wisa bi. Ji ber wilo ji bîstê bîstê di duwê Nîsanê min dixwest ez yekê Nîsanê vê yek ragihandin lê min nedixwest ew di wê rojê de be roja ku derwê Nîsanê min nedixwest ez wê yekê diragihînim. Lê em ê di duwê Nîsanê de ragihînin. Em ê Gumrikên wek hev ragihînin. Ew çi xwestî gumrikê li hember me deyn, em ê jî gumrikê li ser wan ragihînin. Ew çi baceyê deynin hember me, em ê jî bacê deynin ser wan. Eger ew gumrikên bê pere li ser me ferz bikin, da ku em derbasî bazarê wan nebin, em ê jî Astengiyên ne darayî li ser wan û civa li ser bazarê wan deynin. Em ê bi trilyonan dolaran bibin û ku û gelek derfetên kar vekin ku me qet nedîtine. Min bi gel Çînê wilo kiriye wekû min berê jî wilo kiriye. Rêveberiya Biden nikarîbû ev tişt kiriba. Ev bûye bi dehên salan gelek welat sûdê ji me digirin, rewşa me îstiqlal dikin. Ji niha û şûn de em nema dihêlin ev yek bibe. Gelek tişt hatiye gotin di van sê mehan de derbarê Meksîk û Keneda. Lê kêmkirineke aborî li gel her du wan ya herî girîng wan rê dayî ku fentanyl bi rêjeyên mezin derbasî Amerîka, derbasî welatê me bibe ku bi sedan bûn bi hezaran gelek kesên genc di gelek malbatan de bûye sedema kuştina wan. Bi rastî gelek alîkariyên hikûmetê bi sedhezaran dolar em didin wan. Bi sedhezaran milyar dolar em didin Meksîk û Keneda lê ji niha bi şûn de Amerîka nema vê yekê dike. Bi xêra ajendeya Amerîka pêşî siyaseta wê me yek û yek milyar û nîv xistiye wê siyaseta aborî de. Me 200 milyar dolar wekû weberhênan ji gelek kesan ji seranserî cîhanê ragihandin. Ev weberhênan nedibû eger Kamala Harris bi ser ketiba. Tim Cook 500 milyar dolar wekû weberhênan ragihandin wê li navendên xwe li vê dekê reng li şûna Taywan do li Taywan kampanya semiconductor ya herî mezin û ya herî bihêz li Amerîka ye ku Wê navenda xwe ya herî mezin ya herî bihêz ser cîhan li ser asta cîhanê bi nirxê 165 milyar dolar li vir li Amerîka ava bike. Em ti perayan nadin wan. Qanûna çipsan li vê dekê nayê ti wateyê, wana gelek perê me werdigirin bêyî ku wan xerc bikin. Lê niha em ti pera nadin wan. Niha ya ji bo girîng ji bo wan ew e ku ew tên vê dekê ku gumrikê nedin. Em naxwazin ti pera bidin, em tenê dixwazin parastina xelkê xwe û karên xwe li vir bikin. Birlo gava ku ew kar li Amerîka werin çêkirin, êdî gumrik li ser wan nayê ferzkirin. Rêz Serokê Civatan divê hûn vê yekê bi kar bînin ji bo ku hûn asta yan rêjeya qerzan kêm bike. Siyaseteke nû ya bazirganiyê dê her wiha ji bo cotkarên Amerîkî gelkî baş be. Ez pir ji cotkaran hez dikim. Ew ê niha li bazarên Amerîka berhemên xwe bifiroşin ji ber ku li vê dekê kes nikare rikberiyê yan hevrikiyê li gel we bike. Ji ber ku ew berhemên ku ji welatên din û ji kampaniyên din tên, ew ne berhemên baş û kontrolkirî ne, gelek caran xirab in, pîs in û ew yek ziyanê li Amerîka dike. Ji niha û şûn de siyaseta me ya bazirganî ew jî di yek duê Nîsanê de Wê cotkarên me êdî karibin ku bêtir berhemên xwe li Amerîka bifiroşin. Berê ev yek bi Çînêr bû, divê hûn bihina xwe bi min re fire bikin. Wê ev rêkeftin ya ev peyman peymaneke baş bin. Pirsgirêk ew bû ku di dema Biden de bi nirxê 50 milyar dolar biryar bû ew pere hatibana, lê Biden ew pêk neanî, ew bi cî neanî. Lê niha rewşa tê guhertin ji bo cotkarên me niha qonaxeke xweş wê dest pê bike ez ji we hez dikim. Min her wiha gumrika bi rêjeya 25 sedî li ser pola û alumînyum û Madeyên din yên hestînî ferz kiriye. Lê eger tune be, eger ev made tune bin wê welatê me tune be. Îro karkerekî ji wîlayeta Alabama li vir e, Jeff Denard, ew bûye 27 sal ku heman karî li heman kargehê kar dike. Ew Vî karî rê daye ku wekû xwebexş li dayîreya agirkuştinê li wir kar bike û heft zarokan xwedî bike. Karekî gelekî baş e. Jeff. Spas. Gelek spas Jeff. Gelek spas. Çîrokên wek Jeff tînin bîra me ku gumrik ne tenê ji bo parastina karên Amerîka lê her wiha ji bo parastina giyanê welatê me ye. Gumrik derbarê ku Amerîka careke din dewlemend be ku Amerîka carek din bihêz bibe û ev tişt çêdibe û gelekî bi lez çêdibe. Belekî hinek asteng hebin lê tevî wan jî wê ne gelek bin. Na, na ev tişt çênabe. Bibîne Biden em bibin ku em birin astên herî nizm. Jeff ez dixwazim spasiya te bikim, ez her wiha dixwazim pênasînê bi kesekî din bikim, kesekî ku alîkariya civata xwe kiriye. Xanima yekê ya hêja, xanima yekê ya Amerîka. Melania karê karê wê gelek encamên baş dest xistiye, hiştiye ku nifşê nû yên rêberên welatên me ku bi awayekî bihêz derbasî Haley Ferguson ku sûd ji bernameyeke xanima yekê dît û ew niha amade ye ku perwerdeya xwe bi dawî bike û bibe mamoste û her wiha Alliston Berry ku ew bi xwe bûbû qurbaniya deep wêneyeke deepfake. Nuha Senatoyê qanûnek derbas kir û ev jî karekî baş e. Gelek gelek spas ji bo her kesî. Spas. Spas bo John Thune ku qanûna tawanbarkirina online îmze derbas bike, pesend bike. Ez ez ê wê yekê bi kar bînim, ez ê wê qanûnê bi kar bînim ku ji bo xwe jî bi kar bînim ji ber ku ez jî Gelek spas bo Sînatoyê. Lê eger em xembarên zarokên Amerîkî bin, tiştekî girîngtir tune ne ji wan parastina sînorê Amerîka. Di çar salên dawî de bêtirî 20 milyon kesên bi awayekî qaçaxî derbasî Amerîka gelek ji wan kesên tawanbar bûn, kesên xirab bûn ji seranserî cîhanê ji ber ku Joe Biden siyaseta sînorê vekirî bi rê ve dibir û niha ev kesana di nav welatên niha di nav civakên me de ne di nav welatê me ne lê em bi lez û bez wan derdixînin. Ez her wiha dixwazim spasiya Tom Homan û Christie û her wiha kesên parêz pasdarên sînor û her wiha ajansa ICE karekî gelekî baş dikin. Ajansên cîbicî anîna qanûnê divê em li wan miqate bin. Sala borî. Xwendekarek 22 salî bi navê Laken Klein ku zîrek bû di pola xwe de û niha li Zanîngeha Georgia dixwîne, wê rojê ew bi awayekî hovane rastî êrîşekê hat û hate kuştin. Laken ji kesekî koçberekî neqanûnî hate kuştin. Ew jî ji ber siyaseta sînorê vekiriya Biden derbasî Amerîka bû û li Amerîka ma, ji ber siyasetên têkçûyî, siyasetên têkçûyî yê wê rêveberiyê ma. Ji wê çaxê hat girtin û piştî wê hate azadkirin ku li bajarekî demokrat bû, hat wir hate azadkirin berî ku jiyana wê keça genc. Îşev dayika Laken û xwişka wê Lauren li vir in, bi me re ne. Sala borî min ji dê û bavên Lêkin got ku min ê piştrast kiriba ku em ê piştrast bikin ku keça wan bê sûc neçe. Ji ber wilo niha serokê wê 47emîn qanûnek îmze kiriye ku wan tawanbaran derxîne ew ên ku ziyanê li civaka me dikin. Ew ya qanûneke gelekî bihêz e. Navê wê qanûna Laken Lowry ye. Berulo, Lauren û Allison ew ê Amerîka qet keça we ji bîr neke. Gelek spas. Ji dema ku ez hatime ser karê xwe, rêveberiya me tepeserkirina herî mezin ya ser sînor û koçberiyê di dîroka Amerîka de dest pê kiriye. Me karîbû hejmara kesên ku derbasî sînor dibûn bi awayekî neqanûnî derbasî sînor dibûn, me hejmara wan gihişt gihand astê herî nizm di dîrokê de. Dezgehên ragihandinê û hevalên me di qanûn di Partiya Demokrat de her digotin ku divê qanûn pêwîst be ji bo berevaniya sînor yan ji bo parastina sînor. Lê hate xuyakirin derhate holê ku tişta ku em pêdivî bûn serokekî nû. Gelek spas. Joe Biden ne tenê sînorê me vekir, lê her wiha koçberên neqanûnî şand seranserî welatê me. Gelek bajarên wek Springfield, Ohio, Aurora, Colorado ku rastî êrîşa van koçberê neqanûnî hat. Ev bajarên bajarokên xweşik û biçûk hatin wêrankirin. Nuha bi siyaseta min nuha me rizgariya mezin ya Amerîka dest pê kiriye. Lê hîn gelek kar heye divê were kirin. Îşev xanimek bi me re ye. Navê wê Alexek Nangeri ji Houston. Xanimeke gelekî baş e. Keça wê ya 12 salî Jocelyn çû dikanekê nêzîkî malê ew hate revandin û paşê li jêr pirekê hate kuştin. Du koçberên neqanûnî ji welatê Venezuela ji wir bûn, ew berpirsê kuştina wê bûn. Ewaya ji ber siyaseta sînorê vekirî ya rêveberiya berê derbasî Amerîka bûn. Çîroka wê keça 12 salî û xemgîniya malbata wê bandor li hemû Amerîkan kir. Alexis, ez sozê didim te ku ez bîreweriya keça te bihêlim û sozê didim te ku yek ji tiştê derbarê Jocelyn ew e ku ji xwezayê hez dikir. Niha li wir parkeke xwezayî heye li wê dekê nêzîk mala Jocelyn li Houston. Alexis berî çend kêlîkan min ew dever navê wê li navê keça te kir. Birêz cîgirê serok eger dikaribe wê fermanê bide min. Gelek spas. Ew her kesên hov di kuştina Lerkin û Jocelyn kesên di komên tawan tawanbar yên herî xirab li Venezuela bûn. Berî du hefteyan me ev koma tawankar li gel kartêlên Meksîkî wekû rêxistinên terorist ragihand. Ew niha di heman kategoriya wekû ISIS de ne û ev ne tiştekî baş e ji bo wan. Hezaran hejmarên ji van kes hejmarê mezin ji van kesan di ber rêveberiya Biden derbasî Amerîka bûn lê nuha wê gelek ji wan û ji Amerîka werin derxistin û gelek ji wan jî têkevin zindana de û werin dadgehkirin. Em naxwazin ev kesana li Amerîka bin. Îro yek ji wan pasdarên sînor Roberto Ortiz bi me re ye. Kesekî gelekî baş e. Di meha yekê de Roberto û karmendekî din ku li ba çemê Rio Grande pasvanî pasevanî dikirin, dema ku endamên komên tawanbar dest bi teqedanê teqelêdanê hember wan kir. Roberto dît ku ew di rewşeke metirsîdar bû lê dîs jî bersiva wan êrîşan da. Di wexteke gelekî kurt de karîbû xwe biparêze. Ne, ew ne helkefteke baş bû. Agent Ortiz ez spasiya te dikim, em pîrozbahiya te dikin li ser wê dilêriya te. Em te pîroz dikin, em rêzê li te digirin, em ê her gav rêzê li te bigirin. Gelekî Robert Roberto. Gelek spas. Min bi rastî di gelek telîfonê min pêwendî de ser sînor min ew nas kir. Ew herêma li aliyê başûrê welatê me bi tevahî li jêr kontrola kartêla ye. Welatekî bi tevahiya xwe kontrol dikin. Ev yek jî metirsiyek e li ser ewlekariya me ya niştîmanî. Kartêl êrîşê şer li dijî me ragihandin û niha êdî bûye dem ku em jî şer li dijî wan ragihînin. Berî pênc rojan Desthilatdarên Meksîkî ji ber siyasetên me yên gumrik ku li ser wan hatine ferz dikin, 29 endamên kartêlê yên herî mezin ji welatê xwe radestî me kirin. Ev tiştekî wisa berê çê nebûye, ew dixwazin me kêfxweş bikin. Ev cara yekê ye ku tiştekî wisa dibe. Lê em dixwazin Meksîk û Keneda bêtir bikin. Ew divê derbaskirina fentanyl û madeyên hişber bo ber bi Amerîka ve rawestînin. Divê ew vê yekê rawestînin. Min daxwazek ya ya diravê ji Kongresê xwestiye ku ew ê van metirsiyan rawestîne wê welatê me biparêze û wê operasyona derkirinê ya herî mezin di dîroka Amerîka de rakihîne. Amerîka çaverê ye ku Kongres demûdest vê alîkariyê bê paşxistin ji me re bişînin so Birêz Serokê Civata Nûneran ez hêvîdar im ku hûn karin vê yekê bikin. Ji min re bişînin ez ê dem û dest wê îmze bikim û hûn bawer nekin ez ê çi bi lez wê îmze bikim. Li vê dema ku em serweriya welatê xwe vedigerîn divê em her wiha qanûn û aramiyê vegerînin bajar û bajarokên xwe. Di salên dawî de sistema dadweriyê serûber bûye li Amerîka bi taybet ji aliyê dînên çepên radîkal li gelek deveran Bêcîanîna qanûnê li dijî kesên metirsîdar hatiye rawestandin, li heman demê de ew bicîanîna qanûnê dikin bi çek li dijî dijberên siyasî wekû min li jêr rêveberiya min, min dest bi dadmendiyeke wekhev û bêalî li jêr serweriya qanûnê ya destûrî ragihandiye, ji FBI dest pê bike û her wiha Wezareta Dadê. Gelek spas Pam û Kaş, gelek spas. Wan dest karekî bi hêz dest pê kiriye, karekî ku hûn ê pê serbilind bin. Em her wiha efserên xwe yên polîsê rêzê li wan digirin, em parastina wan dikin û em piştgiriya wan dikin. Ew karekî gelekî metirsîdar û zehmet dikin. Lê pirsgirêk ew e ku kesên xirab rêzê li qanûnê nagirin, lê nêzîk wê ew ê rêzê li qanûnê bigirin. Ev her wiha di nav wan de jî karmendên agirkuştinê ne. Em ê alîkariya wan bikin, em wan ji bîr nakin. Her wiha wan bi hejmarên bêmînak deng dan û piştgiriya piştgiriya min kirin. Karmendekî ofîsa agirkuştinê li New Yorkê kesek bi temenê 31 salî bû hate kuştin. Ez çûm merasîmên sersaxiya wî. Di encama wê êrîşê de kesên ku bû berpirsên kuştina wî gelek dîrokake wî ya tawanan hebû. Ez beşdarî merasîma sersaxiya wî bûm. Ez çûm min hevjîna wî û kurê wî Brian yê yek salî dît. Jina wî ya bî Stephanie Kesek ênce û niha û îşev li gel me ye. Stephanie, em ê piştrast bikin ku Brian bizane ku bavî qehremanekî rasteqîn bû, yek ji kesên herî baş New Yorkê û em ê kujerên wî bînin ber dadê. Niha 28 êrîş desteserkirin hatine kirin. Ev kesana li seranserî New Yorkê nav trênan de kuştinan dikin. Min niha min ji xwe ji berê de jî qanûnek îmze kiriye ku kesên êrîşî efserên polîsê bikin ku wekû tawanbar werin dîtin. Ez daxwaz ji li Kongresê dikim ku ev ferman bibe qanûneke mayînde. Em her ez her wiha daxwazê di daxwaza erêkirina parastina û efserên polîsê efserên polîsyan li Amerîka bikin da ku ew erk û karê xwe bikin bêyî ku bitirsin bêyî tirs karê xwe bikin û em ê rê nehêlin ku ew. werin kuştin yan Îşev kesekî genc bi me re ye. Navê wî DJ Daniel, temenê wî 13 salî ye ku gelekî ji polîsan hez dike û ew ji berê dixwaze, ji zû dixwaze ku bibe efserekî polîs. Di sala 2018 de DJ bi nexweşiya bi penceşêra mejî hate dîtin. Û berî şeş salan bû, doktora pênc meh danê ku bijîn. Berî pênc salan, berî şeş salan bû. Ew hîn û niha li gel me ye. Ji wê çaxê ve DJ û bavê xwe dest bi geştekê kirine ku xewna wî pêk bînin. DJ hatiye destnîşankirin wekû efserekî polîsayekê yê fexrî ye. DJ îşev em ê Rêzgirtina herî mezin ya herî bilind didin. Ez daxwazê ji hêza servîsa taybet dikin. Em ê daxwazê ji wan bikin ku te bikin karmendekî ofîsê polîsê taybet yê Amerîka. Gelek spas DJ. Doktorên DJ bawer dikin ku penceşêra wî ji madeyeke kîmyayî hat. Rêjeya penceşêra zarokan bi bêtirî 40 sedî bilind bûye. Rawestandina vê rêjeyê yek ji pêşîneyên min yên herî bilind in. Nuha ev yek Wezîrê Saxlemiyê Robert F. Kennedy Junior serkêşiya wê planê û ecendeyê dike. With the name Kennedy, you would have thought everybody over here would have been cheering. How quickly they forget. Bi navê Kennedy te digot belkî kesên vî alî bêtir piştgiriyayî bidin. Lê tişt zû tên guhertin. Niha karî wî ew e ku jehrê ji nav xwarinê me derxin û zarokê me saxlem bihêle. Wekû mînak wexteke Wexteke vê dawiyê yek ji ji 10,000 zarokan nexweşiya autizmê bi wan re hebû. Yek ji 36 zarokan nexweşiya autizmê di nav zarokan de heye. Ez hêvîdar im ku Robert F. Kennedy Junior li wê yekê bigere berê xwe bide ka çima ev yek çêdibe, çawa ev yek çêdibe, sedemê wê çi ne. Rêveberiya me her wiha kar dike ku zarokên me ji îdeolojiya jehrî biparêze. Ev xanima han berî demekê nas kir ku zaroka wan ya 13 salî ku mamosteyan hewl dida cenderê zarokê wê biguherin ku navê wê biguhere ku navê wê navê wê biguhere û cenderê wê biguhere. Nuha dayika wê li wir e û bûye çalakgevaneke bihêz ya guhertina cenderên zarokan ya li dijî guhertina cenderên zarokan. Gelek spas. Çîrokên wek vê yekê bûn sedem çima demûdest dema bûm serok min qanûnek îmze kir ku rê nedin dibistanan ku îdeolojiyên cender li hember zarokan bimeşînin. Min her wiha qanûnek îmze kirin ku pereyên baca Herin bo wan dam û dezgehan ew ên ku rê didin binpêkirina mafên zarokan. Ez niha dixwazim ku Kongres qanûneke mayînde îmze bike ku guhertina cenderan qedexe bike. Peyama ji peyama me ji bo her zarokekî li Amerîka ku tu temambûyî ye wekû çawa Xwedê te çêkiriye tu wisa baş î. Ji ber ku em van îdeolojiya ji dibistanên xwe û ji nav leşkeriya xwe derdixînin, ew hatî derxînin, em vê îdeolojiyê di civaka xwe de naxwazin. Ew ya tiştekî xirab e, ew çûye. Nuha em baştir in, rewşa me baştir e. Endamên leşkeriya me dê ne kesê çalakvan bin, ew şervan in, ew şer dikin ji bo ku welatê me biparêzin û Pît, Wezîrê Berevaniyê, gelek spas, ez vî karî li te pîroz dikim. Ew piştgiriya van îdeolojiya nake. Ez ez wî baş nas dikim. Ez kêfxweş im ku ragihînim ku di meha yekê de leşkeriya Amerîkî rêjeya herî mezin ya wergirtina endamên leşkeriyê ragihand, hat tomar kir. Ew jî yek ji rêje û hejmarên herî bilind di dîroka leşkerên me de bûn. Hûn dizanin perê berî çend meha bûn dema ku encam tersî vê yekê bûn. Me nik me nema karîbû endamên leşkeriyê bi dest bixînin. Lê nuha encamên herî baş bi dest dixevin. Evaya encameke gelekî balkêş e. Tiştekî gelekî xweş e kava em bibînin xelk ji welatê xwe hez dikin û dixwazin ku di nav leşkeriyê de be ji ber lo ev tiştekî gelekî baş e, tiştekî mezin e ji ber lo pît dest xweş karekî gelekî baş dikî. Îşev kesek bi navê kesekî genc bi navê Jason Hartley Bavê Jason û bapîrî wî û bavê bapîrî wî giş endamên leşkeriyê bûn. Jason dixwaze ji bavî wî li Los Angeles hate kuştin dema li ser kar bû. Jason nuha xwendekar e, xwendekarekî high school e yê dibistana Di wê ye xewna wî ya mezin ew e ku here Akademiya Leşkerî ya Amerîkî li West Point. Jason ew tiştekî gelekî mezin e heger tu here wê akademiyê. Lê ez kêfxweş im ji te re bêjim ku serlêdana te hatiye qebûlkirin pê nêzîk tevlî akademiya leşkerî bibe. Spas. Jason. Wekû fermandarê hêzên çekdar, plana min ew e ku ez hêza herî mezin piştrast bikim. Wekû gaveke destpêkê ez daxwazê ji Kongres dikim ku ku piştgiriya diravî bidin projeya min ji bo ez wê yekê pêk bînim. Ronald Reagan xwest ji mêj ve dixwest wê yekê pêk bîne lê teknolojî ne pêşketî bû lê nuha teknolojî heye û pêşketî ye. Îsraîl ew teknolojî heye û gelek welatên din jî hene û divê Amerîka jî hebe. Ev tiştekî gelekî girîng e. Ev wela ev cîhaneke gelekî metirsîdar e û divê em xwe biparêzin, divê em welatê xwe ji her wexteke bêtir biparêzin. Ji bo bihêzkirina berevaniya xwe em ê her wiha qanûna avakirina keştiyên leşkerî vejînin. Ji bo wê armancê ez îşev radigihînim ku em ê ofîsa avakirina keştiyan ava bikin û hemû derfetên handanên bacan bînin holê ji bo ku keştiyên herî baş demeke nêzîk de ava bikin. Wê bandorek wan ya mezin hebe ji bo bihêzkirina ewlekariya me niştîmanî wê rêveberiya min Kanala Panama vegerîne dîsa. Me dest bi wê kiriye ji niha ve. Îro kampanyeke mezin ya Amerîka ragihand ku ew li derdora Kanala Penala gelek tiştan dikirin, gelek tiştên girêdayî Kanala Panama. Kanala Panama ji aliyê Amerîka ve hate avakirin ji bo ku alîkariya Amerîka bike. Lê kesên din jî kar Amerîka dikarin wê bi kar bînin. Ew Li ser hesabê Amerîkiyan û karmendên Amerîkî û karkerên Amerîkî bi hezaran karmendên Amerîkî di prosesa avakirina wê kenalê de hatin kuştin, bi nexweşiya, bi gelek tiştên din. Wan dizanîbû bi rêjeya 25 sedî hebû ku dibe ku ew bimirin, lê dîsa jî ew çûn yek ji projeyên herî buha û giran di dîroka welatê me de lê di dema rêveberiya Jimmy Carter de ew hate dayîn bo Panama, ew qanûn hate lê ew rêkeftin hate şikandin me neda China me neda Çînê me da Panama lê nuha em wê kanalê vedigerînin. Marco Rubio berpirsê vê doseyê ye. Niha em dizanin gazna ji kê bikin eger tiştekî şaş bû. Marco karekî gelekî baş dike. Wexta hate erêkirin 99 kesan di sînatoyê deng dayê. Ez ya gelekî kêfxweş im ya gelekî xembar im derbarê vê yekê. Lê birêz kesekî gelekî birêz e û em spasiya we dikim ku we dengê xwe da Marco ji ber ku wê karekî gelekî baş bike. Ew niha dest bi karekî baş dest pê kiriye ku karekî baş dike. Min îşev her wiha peyamek heye ji bo xelkên Greenland. Em piştgiriyê didin mafê we yê çarenivîsê lê eger we hilbijart, eger we biryar da, em pêşwaziya we dikin ku hûn tevlî Amerîka bin. Em pêdiviya me bi Greenland heye ji bo ewlekariya me niştîmanî. Ew her wiha ji bo ewlekariya navneteweyî ye. Ez bawer dikim em ê bi şêweyekî ji şêweyan wê deverê bi dest bixin. Em ê devera we ewle bêhlin, em ê we biparêzin, em ê Greenland bibin cihên herî bilind ku we qet bawer nedikir pêka nebû. Hejmara xelkên wê yan rûniştvanên wê kêm e lê deverek mezin e. û gelekî ji bo ewlekariya leşkerî girîng e. Amerîka careke din li dijî teroristên îslamî yên radîkal berî sê salan êrîş birin ser Welatiyên Amerîkî di dema êrîşên di vekêşana hêzên Amerîkî ji Efxanistanê ew yek çêbû. Îşev ez kêfxweş im ku ragihînim ku niha Kesê berpirs, teroristê berpirsê wê bûyerê bû, niha bi rê de ye ku tê Amerîka da ku li vir rastî dadmendiyê were. Ez dixwazim bi taybetî spasiya hikûmeta Pakistanê bikim ku alîkariya me kir em vî kes vî kesê hov bigirin. Evaya tiştekî girîng bû ji bo me ku em ji bo wan 13 malbatên kesên ku hatin kuştin. Gelek kesên ku hatin kuştin di ku wê rojê li Efxanistanê hatin kuştin, rojeke xirab bû. Me diyar kir wê dekê ku gelek şiyanê me nehebû. Putin jî ew yek dît. Divê ew yek pê nehatiba. Ez li gel dê û bavê gelek kesên ku li wê dekê hatin kuştin ez bi riya telîfonê bi wan re axivîm. Ez li her li gel her kesî ji wan axivîm. Her kes li ser xetê bû. Tiştek ji pêvî girî û kêfxweşiyê derbirîn nekirin. Zehmet e ku tu di rewşeke wisa de kêfxweş bi. Zarokê wan kurê wan yan xwişk yan bira yan keç hat kuştin, bê sedem hatin kuştin. Li Rojhilata Navîn em dîlên xwe ji Xeza vedigerînin. Di gera serokatiya min ya yekê de min yek ji rêkeftinên aştiyê yên herî mezin yên rêkeftinên peymanên Îbrahîmî min îmze kir. Û niha em ê li ser wê bingehê ava bikin ku em em siberojeke baş û geş ji bo wê herêmê ava bikin. Niha gelek tiştên baş li wir tê kirin li gel tiştên ku li Ukraynayê dibin lê li gelek tişt li tiştên baş li Rojhilata Navîn çêdibin. Ez her wiha bê hedan kar dikim da ku ez şerê hovane li Ukraynayê bi dawî dikim. Bi milyonan kesên Ukraynî û Rûs di vê di vî şerî de hatin kuştin bêyî ku dawiya wî hebe. Amerîka bi milyonan dolar da ji bo piştgiriya berevaniya Ukraynayê bêyî ti garantiyên ewlekarî. Hûn dixwazin pênc salê din vê yekê bikin? Hûn dixwazin ev şer pênc salê din berdewam bike? Her hefte 2000 kes tên kuştin. Kesên genc yên Rûsya û Ukraynayê ne Amerîkî ne, lê ez dixwazim ev şer Di heman demê de Ewropa bi bêtir pere ji bo kirîna gaz û nefta Rûsî kirîne bêtir ji perên ku li ser berevaniya Ukraynayê xerc kirine heta nuha. Wan 100 milyar dolar xerc kiriye û Okyanûsek di navbera me wan de ye. Lê em em bi wan re hevbîr in û gelek tiştên baş dibin. Biden rê da ku gelek pere di vî şerî de were xerckirin, bêtir jî ku Ewropa xerc kiribe. Bi milyaran dolar nayê bawerkirin, ew ê ne radiwest bin. Di qonaxê de divê em wekhev bin, lê ew yek nebû. Îro min peyameke, min nameyeke girîng ji Serok Zelenskiyê Ukraynayê wergirt. Peyam dibêje, ew name dibêje ku Ukrayna amade ye ku beşdarî prosesa aştiyê bibe û kes ji Ukrayna bêtir naxwaze ku aştî pêk were. Tîma min amade ye ku bi serok bi tîma Serok Trump re bixebitin. Em gelekî rêzê li alîkariya alîkarî û piştgiriya Amerîka digirin ji bo parastina yekîtiya axa Ukrayna û serweriya wê. Ukrayna biryar daye ku peymana madenê îmze bike kengî ji wan re amade be. Ez rêzê li wê yekê digirim ku Zelenskî ew name şandiye, di heman demê de me peywendî li gel Rûsya kiriye û wan jî gelek nîşan û peyam dane ku amade ne ji bo aştiyê. Ew ê tiştekî gelekî baş be, ne wisa? Dem dema ku ev dînbûn û ev kuştin rawestiyê. Dem ew e ku ev şerê bê wate were rawestin. Heta tu bixwazi şer rawestîn divê tu li gel her du aliya biaxive. Mamosteyekî dîrokê navê Mark Fogel Rûsya hate girtin û demeke dirêj di zindaneke Rûsî de hate girtin. Rêveberiya berê tiştek nekir, wan dizanîbû kesekî bêsûc bû bes lê nizanîbû çawa dest pê dikin, li ku dest pê bikin. Havîna borî min soz da dayika wî ya 95 salî ku em ê kurê wê bi ewlehî vegerîn. Piştî 25 rojan di ofîsê de min ew yek kir û ew îşev li gel me ne, li vir in. Ji bo Mark û dayika wî ya baş em kêfxweş in ku îşev hûn ewle ne û bi me re in. Mark Fogel li bajarokekî biçûk li Butler, Pennsylvania, li wîlata Pennsylvania ji dayik bû. Ev bûye 78 sal dayika wî li wir berî li wir dijî. Havîna çûyî ez li wir bûm. Wexta ku berî ku ez herim ser wê dikê, min dayika wî dît. Min jê re got, min got ez ji bîr nakim wê çi li ser derbarê kurê xwe got. Min ji bîr nekir ma ne wisa. Piştî deh deqan li wê heman komcivînê Teqe li min hate kirin û kesekê êrîşbir kesek sekvan di nav bi sedan kesan. Jiyana min bi çend înçan hate parastin. Corey Comperatore karmendekî agirkuştinê bû. Kesekî ku min parast dema ku dengê guleyê hat, Corey demûdest zanîbû ku ew çi bû û dizanîbû ê çi bike. Wî xwe avêt ser hevjîn û keça xwe avêt û bi laşê xwe min parast. Gule, hûn dizanin çîrok çawa ye, wî jiyana xwe kir qurbanî ji bo ya jiyana kesên din biparêzin. Du kesên din jî di wê êrişê de birîndar bûn, lê spas ji Xwedê re bi alîkariya bijîşkan karekî baş kir ku jiyana wan biparêzin. Îro hevjîna Corey, Helen li vir e û du keçên wî Allison û Kayleigh li vir amade ne. Ji bo Helen, Allison û Hayley, Corey nuha li we her siyan temaşe dike û ew piştgiriya we dike, ew ji we hez dike. Corey ji ji jiyana xwe winda kir ji me hat stendin, zû ji me hat stendin. Lê tiştê ku kir nimûneya Amerîkiyê welatparêz bû. Hezkirina wek ya Korî bû ku welatê me ava kir. Hezkirina wek ya Korî bû ku hişt wê bihêle welatê me ji her wexteke din bêtir were avakirin. Ez bawer dikim ku Xwedê ez parastim bi riya Korî da ku ez vî welatî, Amerîka, careke din baş bikim, bihêz bikim. Gelek spas. Ji qehremanên Normandy û Gettysburg û gelek bajarên din ku çûn çiyayê Rocky û gelek deverên din û astronotên ku çûn ser heyvê, Amerîkî her gav ew kes bûn ku her gav qurbaniyên herî mezin dikirin û her tişt dikirin ku berevaniya zarokên me, welatê me û azadiya me biparêzin. Wekû ku me di vê avahiyê de dîtiye îşev ew heman hezkirin û yan hîn zindî ye li cem Amerîka. Tevî hemû hewldanên kesên ku me dixwazin me sensor bikin û rê li ber me bigirin, me bêdeng bikin, em Amerîka îro welatekî serwer û azad û serbixwe ye ku wê her gav azad be, em ê ji bo wê têkoşînê bikin, em ê heta mirinê têkoşînê bikin. Em ê nehêlin ku tiştek bi welatê me yê hêja bike, ji ber ku welatê me welatê kesên ku di ber xwe didin xewna dibînin. Bav û kalên me ji mêj ve xwe li metirsiya didan û gelek berê xwe dan sînoran, xwe didan didan dû çarenivîsa xwe, gelek xetên trênan ava kirin û rêyên fireh vekirin yên serekî vekirin, wekû avahiya Empire li New Yorkê û wekû bendava Hoover û her wiha pira Golden. Gelek kar kirin. Pîşesaziya Amerîka vekirin û rê li ber faşîzm û kamînîzmê girtin ew tune kirin. Li şûna wê gelek kiryarên baş di warê pîşesaziyê de kirin berhemdanê her wiha ew karkerên ku xwêdana xwe tevlî avahiyên van bajaran kirin, şervanên ku xwîna xwe li ser axa meydanên şer rijandin, nuha dema me ye ku em azadiya Amerîka bibin, em çarenivîsa Amerîka têxin destê xwe de û em vî welatî bibin cihê herî bihêz, cihê herî xweş. Di çar bi alîkariya Xwedê di çar salên bê de em ê vî welatî her bêtir bilind bikin. Em ê bikin Amerîka bikin welatê herî daynamakî, welatê herî pêşketî, welatê herî serdest ser rûyê erdê. Em ê kalîteya herî baş ya jiyanê û ya welatê herî dewlemend û zengîn ava bikin. Em ê sînor û astên zanînê li ser gelek cihan em ê li Marsê ala Amerîkî biçînin. Em ê careke din hêza nayê rawestandin ya giyanê Amerîkî derxînin û em ê careke din sozên bê sînor yên Amerîka vejînin. Em ê her roj rabin ser xwe û em ê ji bo welatê xwe têkoşînê bikin û şer bikin. Welatê me welatê me û xelkê me hêjayî vê yekê ye. Gelî Amerîkiyan xwe amade bikin ji bo siberojeke geş ji ber ku serdema zêrînî Amerîka nuha dest pê kiriye. Tiştekî wek wê nehatiye dîtin berê. Gelek spas, Xwedê ji we razî be. Xwedê Amerîka biparêze. Thank you very much. Great job. Thank you. Great honor. Thank you. Thank you. Get this place going, all right? لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە بەردەوامین لەسەر ڕووماڵی تایبەتی بۆ وتاری شەوی ڕابردووی سەرۆک ترامپ لە هۆڵی کۆنگرێس کە پێشکەش بە هەردوو خانەی کۆنگرێسی کرد و هەروەها بە سەرانسەری ئەمریکا. سەرۆک ترامپ لە وتارەکەیدا جەختی لە ژمارەیەک خاڵی گرنگ کردەوە، لەوانە دۆسیەی ئابووری و بەرەوپێشچوونی ئابووری و هەوڵەکانی بەڕێوەبەرایەتییەکەی بۆ چۆنێتی دابەزاندنی نرخ واتە گرانی لە بازاڕەکاندا. خاڵێکی تر دۆسێی کۆچبەران بوو، ڕێگەگرتن لەو تاوانانەی کە کۆچبەران بە تایبەتی کۆچبەرانی نایاسایی لە ناو ئەمریکا دەیکەن. بێ لەوانە تۆکمەکردنی باری ئاسایشی سنوورەکان یەکێک بوو لە تەوەرە گرنگەکانی وتارەکەی سەرۆک ترامپ، بواری تەندروستی. هەروەها ئاسایشی نیشتیمانی، دۆسێی گۆڕینی ڕەگەزنامە جەختێکی ئێجگار زۆری لێکردەوە. و لەسەر ئەوەی کە دەڵێت لە ئەمریکادا تەنها دوو ڕەگەز هەیە، نێر و مێ، لەشکر و کارە لەشکرییەکان لە دۆسێی سیاسەتی دەرەوەیدا ڕۆبین باسی لە ئۆکراین کرد. بەلێ وەکی me pêşî de jî got behsa Ukrayna kir ku çawa Ukrayna serokê Ukrayna Zelenskî peywendî li gel Serok Trump kiriye û gotiye ku Ukrayna amade ye peymana madenên giranbuha îmza bike. Serok Trump dibêje nabe ku mirovên Ukraynî û Rûsî bimirin, jixwe gelek kes mirine. Tevî ku ev ne şerê Amerîkayê Amerîkî namirin jî gelek malbat şewitîne wêran bûne. Ew êdî naxwaze mirin hebe dixwaze û diyar e Ukrayna jî gihiştiye vê qonaxê ku baştirîn rêge ew e vê peymanê îmza bike. Da ku pêvajoya dawîkirina şer hebe. Dîsa ew e aliyê din de jî mesela Rojhilata Navîn İsrail ewa dîsa İsrail yani mesela Hamas. بەلۆی بچینە سەر ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست یانی باسێک لەوە بکەین کە ئەگەرێک هەیە ڕێککەوتنی کانزاکان لەگەڵ ئۆکراین بێتە مۆرکردن بە تایبەتی کە سەرۆک ترامپ ئاماژەی بەوە کرد ڤۆلۆدیمێر زێلێنسکی نامەیەکی تایبەتی بۆ ناردووە. ئەی ڕاستە یانی ترامپ سیاسەتە ترامپ دەبێ هەر کەس فام بکە تێبگەی کو سیاسەتە ترامپ ئەوە ڕێکە کو ئەم دبێژن ئەوە یا قبول بکە یا ڤێگەرە یانی نیوێکێ din tuneye rastî û ew jî dibêje dîplomasî bi rêka hêza dîplomatîk hêza siyasî û hêza leşkerî û hêza aborî û hem li Meksîko hem li Kanada ev mesela bacê heman tişt e. Bi Ukrayna jî Ukrayna çi Ewropa li gel hevbendên Ewropî lê dibîne ku bê Amerîka nabe. Ne Ewropî dikarin Ukrayna biparêzin ne Ukrayna jî dikare li ber xwe bide bê Amerîka. Û Amerîka jî eşkereyê gotibû ku Trump gotibû Zelenskî ji qesra spî jî derkeve, saraya spî jî derkeve ev eger na ne amadeyî. Yani ew helwesta Ukrayna rastiya nû nîşan dide li cîhanê. Yani Serok Trump xetekê wiha dixwaze nabe tu bizivirî navê qebûl bikî ew nîşana wê yekê ye. Belê. Diktor Qareman dême lay cenabê دەڵسەنگاندنت چی بوو بۆ وتارەکە بە تایبەتی لە کاردانەوەی دیموکراتەکان لەناو لەناو هۆڵی کۆنگرێسدا؟ نیشاندانی ئەوە بوو کە سەرکەوتنێکی گەورەی لە مێژوودا بەدەستهێنا و خەونەکانی ئەمریکا بەدی دەهێندرێ و لە پاڵ ئەمەشدا لە پاڵ دووپاتکردنەوە و جەختکردنەوە و بەرگریکردن لە سیاسەتەکانی بازرگانی، سیاسەتەکانی کۆچبەری، سیاسەتەکانی ناوخۆ، هەروەکو جەنابت ئاماژەت پێدا لە هەموو بوارەکانی ژیان تا بواری مەسەلەی پرسی ڕەگەز و باری ژیان و ئەمانە بەرگرییەکی زۆری کرد، بەڵام ئەمە بەردەوام لە ناو لە کاتی دانیشتنەکەدا نیگەرانی و خۆپیشاندان هەبوو لە لایەن سەرجەم ئەندامانی با بڵێین دیموکراتەکانەوە کە ئامادەبوون بە هەموو شێوازی نووسین و هەڵسکەوت و تا ئاستی قسەکردن و دەرکردنی سیناتۆر ئەلکساندەر گرین کە بە ڕێگای هێزەوە دەرکرا لە خۆپیشاندانەکە. یعنی دەتوانین بڵێن چونکە لەوێندەر بە تەواوی وتارەکە ئەمە وتارێکی دوور و درێژ بوو بەڕاستی هەموو پرسەکانی جەخت لێکردەوە هەموو شتێک ڕادەگرین دامەزراندن ڕاگیراوە هاریکاری ڕاگیراوە یاسا دەرکردن ڕاگیراوە لە ڕێی دەرکردنی هەر یاسایەکەوە دە یاسای پێشووتر پوچەڵ دەکەینەوە و دەرچوین لە هەموو ڕێکخراوە نێودەوڵەتەکان لە پاریس لە ڕێکخراوی تەندروستی لە مەجلیسی مافی مرۆڤ لە ژینگە و هەروەها لە پاڵ ئەمانەدا هەوڵ دەدەین کەوا سانسۆر نەمێنێ، زمانی ئینگلیزی ببێتە زمانی فەرمی، ناوی دەریاچە و شاخ و داخ و بۆ نموونە کەنداوی مەکسیکمان گۆڕی، ناوی چیاکانمان گۆڕی و هەروەها بۆ نموونە هیچی تر پیاوان ناتوانن بێنە ناو وەرزشی ژنانەوە و هەروەها هەوڵ دەدەین بۆ نموونە نرخی هەموو شتێک داببەزێنین بە تایبەتی نرخی هێلکە لە ئەمریکا و هەروەها باشە هەوڵ دکتۆر دەدەین ئەگەر یارمەتیم بەی بۆچی لەناو هەموو خواردەمەنیەکاندا بەس هێلکە؟ هێلکە ئێستا گران بۆ لە ئەمریکا من خواستێکی زۆری لەسەرە و بەرهەمێنان کەم بۆتەوە کۆمەڵێک ڤایرۆس و شت بڵاو بۆتەوە بەڵام ئەمە ئەمە یەک شتە پێم وایە زیاتر چونکە ئەمە خواردنێکی گرنگیە بە تایبەتی خواردنە گرنگەکان بۆ بەڵام وەکو گوتم شتەکان زۆر زۆر بوون یعنی وەکو نمونە زیاتر یعنی هەتا ئێمە دەتوانین بڵین ئەم پرسانەی کە باس کرا هەندێک پرس بەڕاستی زەق کرایەوە چونکە کۆن نییە مەسلەی دۆج با بڵێن یعنی ئەو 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 هەوڵ دەدا لە ڕێگای ئێڵۆن مەسکەوە ئەم بیرۆکراسی لە حکومڕانیدا کۆتایی بێنێ بەڵام بیل کلینتۆن ئەمەی پێشکەش پێشتر کردووە. نزیکەی هەزاران هەزار دەیان هەزار کەسی لابردووە و دەیان هەزار دەیان ملیۆن دۆلاری گەڕاندۆتەوە بۆ خەزێنەی حکومەت لە ڕێگای کەمکردنەوەی بیرۆکراسیەوە لە ناو دامەزراوەی حکوومەتی فیدرالی ئەمریکا و لە لایەکی تریشەوە بۆ نمونە جەختکردن لەسەر وەبەرهێنان کە ئەمانە زۆر پاڵپشت نین بە بەڵگەیەکی تۆکمە بۆ نمونە باس کرا زیاتر لە نزیکەی دوو تریلیۆن دۆلار لە وەبەرهێنان کە زۆرێک لەم کۆمپانیانە بۆ نمونە ئەپڵ کە سەتا دەی با بڵێین تەنها ئاستی وەبەرهێنان و داهێنانی لە ناو ئەمریکایە ئایا چۆن دەتوانێ ئەگەر لە مێژووی هەموو کۆمپانیاکە توانیبێتی سەتا دە لێرە بەدی بهێنێ ئایا لە ماوەی چوار ساڵی تر ئەتوانێ سەتا چەند وەبەرهێنێ؟ ئەمانە وە کۆمەڵێک پرسی تر سەبارەت بە بەرەنگاربوونەوەی مادەی هۆشبەر و هەروە چۆنێتی دامەزراوەکانی دەزگای فیدڕالی و وەزارەتی داد کە بە چ شێوازێک دەبێت لەمە دوا مامەڵە بکەن و هەروەها شتێکی گرنگتر سەبارەت بە وەرگرتنەوەی بۆ نمونە پەنەما و هەروە خستنە ژێر دەستی گرینلاند و کەمانە ئەگەر ئەگەر یارمەتیم بەی دکتۆر دواتر دێینە سەری با بچمە لای هێرۆ. هێرۆ لای تۆ چ جیاوازییەک هەبوو لە نێوان ئەم وتارەی ئەمساڵی سەرۆک ترامپ کە یەکەم وتارێتی لە خولی دووەمی سەرۆکایەتیەکەیە لەگەڵ یەکەم وتاری لە خولی یەکەمی سەرۆکایەتیەکەیدا پێشکەشی کرد چ جیاوازیەکت بینی؟ بەڵێن جیاوازێکە ئەوەیە ئێمە دەزانین دۆخەکە ئێستا جیاوازە لەگەڵ ئەو کاتی کە یەکەم وتاری پێشکەش کرد ئێستا زیاتر سەرنجەکان باس لە ئۆکرانیا کراوە زیاتر بابەتی یانی تشکێکی زۆر زیاتر خرایە سەر بابەتی سنوور بابەتی ئاسایشی سنوور و هەروەها دۆسێ ناوخۆیەکان یانی بەڕاستی ئەوەندەی گرنگی بە دۆسێ ناوخۆیەکان درا لەم وتارەدا ئەوەندە گرنگی بە دۆسێکانی با بڵێین دەرەوە نەدراوە هەروەها هەوڵ درابوو لە هەر بابەتێکی کە لە دۆسێ ناوخۆیەکانە ئاماژەی پێ ئەکا نموونەیەک بهێنەوە یەکێک لە میوانەکان نموونەی ئەو بابەتە بێ کە لەوێ ئەو ئاماژەی بۆ پێ ئەکات یاخود هەوڵ دەدا کە پشتیوانی بۆ ئەم بابەتە یا بۆ ئەم با بڵێین یاسایەی کە پەسەندی کردووە یا ئەو بڕیارە سەرۆکایەتی کە داوێتی پشتیوانی بەدەست بهێنێ. جا پێم وابێ ئەو کاتە دۆخەکە جیاواز بوو لەگەڵ دۆخی ئێستایە، ئێستا زیاتر با بڵێین کۆماریەکان باڵادەستن لە با بڵێین هەم سینات و هەم ئەنجومەنی نوێنەرانە زۆرینەن پشتیوانیەکی زیاتری کۆماریەکانی لەگەڵدایە کاتەکە جیاوازە. دکتۆر قارەمان لە ڕووی یاساییەوە دۆسێی کەناڵی پەنەما چۆن چارەسەرەکرێ؟ بەڵێ دۆسێی کەناڵی پەنەما بەڕاستی ئێستا هەوڵی داوە لە ڕێگای دیبلۆماسیەوە چارەسەری بکات دووبارە قەناعەتیان پێ بێنێ کە بخێنێتەوە بێنێتەوە ژێر ڕکێفی ئەمریکا چونکە پێی وایە مامەڵەیەکی نادادپەروەرانە دەکرێت لەگەڵ ڕەوتی بازرگانی ئەمریکا و جیاکاری دەکرێت لەلایەن بۆ نمونە کەشتیە چینیەکان لەگەڵ کەشتی ئەمریکان و پێی وایە کە ئەمە لە ژێر کۆنترۆڵی ئەمریکادا دەرچووە و بە خوێن و بە پارەی ئەمریکا کراوە بۆیە پێویستە بگەڕێتەوە سەر ئەمریکا. بەڕاستی ئەمن ئەوەی بەلامەوە گرینگە ئەمریکا ئێمە وابزانم تێکەڵیەک دروست بووە لە نێوان ئەو جەنگانەی کە ئەم دوایە جەنگی ئەفغانستان و عێراق شتێکی لە بیری خەڵک سڕیوەتەوە. ئەمریکا ڕۆڵی هەبووە لە کۆتایی هێنان بە داگیرکاری بۆ نموونە لە پێش جەنگی جیهانی تەنها بە ماوەی 60 ساڵ نزیکەی 140 پرۆسەی داگیرکاری لە جیهاندا ڕوویداوە بەڵام بە ساڵ لە دوای جەنگی جیهانی دووەمەوە لەوەتی ئەمریکا ئەو سیستەمەی داهێناوە داگیرکاری بە شێوەیەکی یەکتا وتوانین بڵێن ووم بووە تا ئەم دوا دوای پۆتین جارێکی تر دایهێناوە لە داگیرکردنی ئۆکرانیاوە. کەواتە ئەمریکا خۆی سەرقافڵەی ئەوەیە کەوا جگە لە جەنگەکانی ئەفغانستان و عێراق کۆتایی بە داگیرکردنی زەوی بێنێ کە ڕۆڵیشی هەبووە لە دوای جەنگی جیهانی دووەم بە پێکهێنانی ئەو هاوپەیمانی و ئەم سیستەمە نوێی جیهانی توانیویەتی تا ڕادەیەکی زۆر داگیرکردنی زەوی ڕاستەخۆ لەلایەن وڵاتێکی ترەوە ببێ بە بەشێک لە مێژوو. بەڵام ئێستا خەریکە هێدی هێدی بانگەشەی بۆ دەکرێ و هەوڵی بۆ دەدرێ و دێتە ناو کای سیستەمی نێودەوڵەتی. بەڵێ دکتۆر ئەگەر یارمەتیم بەی. دەرفەتێ ئەز سۆز ددم کو گۆتارا من گەلێکی کێمتر با تشتا وە بihîstim. Ez sînetora nû me ji wîlayeta Michigan cihê ku ez lê mezin bûme. Di jiyana xwe hemî de ez di jiyana giştî de yan xizmetê dikim li New York, li bajarê New York bim. Min dixwest wê çaxê ku ez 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 karekî bikim. Ez ji aliyê CIA ve hatim wergirtin û min li Iraq û Efxanistanê kar kir. Li White House yan Koşka Spî min li jêr rêveberiya Bush û Obama û Biden kar kir. Li vir li Michigan cihê ku ez niha lê daxivim hûn dikarin hestê welatparêziyê bibînin. Welatekî biçûçik e. Serok Trump û ez em her du li vê dekê bi ser ketin. Dibe ku ne gelekî diyar be lê gelek cihên din wekû vê bajarê tişt heger xelk bi hêz û bi zehmetî kar bikin divê ku tiştekî bi dest bixin. Ev tişt zaroktiya min tê bîra min. Bavê min û diya min her du kes karmendên normal bûn lê ew ne pirsgirêk pirsgirêk bûn. Ji ber ku tiştê ku me bawerî pê dikir ew e ku Amerîka jiyana bi rûmet ser her tiştê re ye. Nuha hilbijartinek hek herî zehmet derbas bû lê xuya bû ku Amerîkiyan guhertin dixwast. Divê em niha êdî vê guhertinê qebûl bikin ji ber wilo ez ê îşev behsa wê yekê bikim. Gelo hûn ji Wichita bi yan ji bajarekê dibin? Piraniya Amerîkiyan ji sê tişta baweriyê pê dikin ku Çîna Navîn bingeh û û dînemoya vî welatî ew e ku kesên karmend çîna karmend ew e ku divê werin parastin û xala sêyem jî ew e jî ku çi were kirin divê berevaniya azadiya xwe bikin. Em ê hizra herî şoreşger ew bû ku li navendeke çêkirina otomobîlan were karkirin. Heta ku Çîna Navîn were parastin divê çend tişt werin kirin, divê xercî werin kêmkirin li ser kirîna çilûpelan divê divê karên sendîkeyan were kêmkirin divê divê em derfetê bide karên Amerîkî piştgiriyê bidin wan da ku weberhênanê di karên siberojê de bikin. Em niha Serok behsa gelek xalên mezin di aboriyê de kir. Gelo bi rastî planê wî alîkariya Amerîkiyan dikin? Na, ne ne ji nêzîk û ne ji dûr ve. Serok Trump dixwaze alîkariyê bike hevalê hevalên xwe yên milyardêr bike. Ew dixwaze alîkariyê bide kesên herî dewlemend û kêmkirina bacê li ser wan kesa kêm bike. Ew dixwaze ev yek li ser hesabê te be, tu welatiyê Amerîkî. Buhayên kil û pelan û berheman li Amerîka bilind bûne ne kêm bûne. Baca gumrikê li ser welatên wekû Keneda dê ziyanê li Amerîka bike, dê ziyanê li cotkar û karkeran bike. Wê buhayê dermanan buha bibe û ev planên wî wê ziyanê li wan tiştan bike. Di heman demê de Rêjeya deynê niştîmanî bilind dibe ne kêm dibe û eger bi vî awayî ew berdewam bike wê Amerîka rastî krîzeke aborî were. Eger ev plana wî çû serî ew ê her wiha were du sûdên din yên ewlekariya civakî. Elon Musk Bernameya Social Security ango ya ewlekariya civakî Madem em behsa Elon Musk dikin, her kes baweriyê bi wan kesan dike ew wî û tîma wî dike ku bi riya kompûterên xwe van kara dikin bêyî ku destûr hebe gelek taybetmendiyên Amerîkiya binpê kirine. Em dixwazin ku karê hikûmetê baştir bike lê ev guhertina han dibe ku bihêle rewş xirabtir bibe. Şêweyek ku niha pê tê kirin. Wexta ku wan ew kes derkirin ew ên ku çareserî û derman ji bo nexweşiya sêrpenceyê dikir, wan ten nizanîbû ew kes çi karê dikin. Piştî du roja carek din hatin vegerandin. Em niha werin ser ewlekariya nîştîmanî. Ez wekû kesekî ku min temenê xwe, piraniya temenê xwe li ser parastina Amerîka kiriye, her kes dizane ku divê kî were. Kî derbasî Amerîka dibe? Divê demokrat û komarî li ser vê yekê hevrû bin. Lê eger em niha Amerîka welatê koçbera ye, divê sîstemeke karîger hebe ku xelkên piştrastkirî derbasî vir bin. Ez binerim ka plana serok di vê derbarê de çi ye. Ji ber ku mesele ev e. Welat cîhana îroj gelekî bi hev ve girêdayî di hemû waran de, warê teknolojiya û wekî din de. Welatek bi tena xwe nikare bi serê xwe kar bike. Em pêwîstiya me bi heval û dostan li seranserê Amerîka ye. Serok Trump dixwaze ku ew wê aştiyê bi riya hêzê pêk bîne. Ew bi rastî hevokek e ku ji Serok Ronald Reagan diziye. Niha piştî tiştê ku di Koşka Spî de çêbûye, piştî ku piştê hefteya borî li Koşka Spî çêbû, wê çi çêbibe? Wê wê Reagan çi hizre bike? Ew tiştê ku hefteya borî ku li Koşka Spî çêbû, ne nimûneyeke gelekî xirab bû, nîşan bû ku Trump dixwaze xwe nêzîkî dîktatorên wekû Putin bike û dixwaze xwe dûrî hevalên me yên herî nêzîk wekû Kanada bike. Wekû kesekî ku di dema şerê sar de çêbû, ez xwedî şens bûm ku Reagan serok bû ne ku Trump. Eger Trump ba wê Trump ew şer di wî şerî têk çûba. Trump bawer nake ku em welatekî bêhempa ne. Ew bawer nake ku divê em rêberiya cîhanê bikin. Amerîka ne welatekî pêrfeket e lê ez li gel piraniya welatê welatiyên Amerîkî me ku ew bawer dikin em bêhempa ne û em hîn bêhempa ne. Em dixwazin ku rêbertiya me her wext li pêş ya Çînê yan jî ya Rûsya be. Amerîka dixwaze divê parastina demokrasiya me, demokrasiya me bûye nimûne ji bo cîhanê û ew yek niha li jêr metirsiyê de ye, li jêr metirsiyê de ye ji ber ku ew serok dixwaze hilbijêre ka çi were, çi tê kirin, çi nayê kirin yan jî wexta tiştek were kirin ti kiryaran hember wê nadibe. Lê tişta herî xerab ew e gava ku Amerîk serok Amerîkiyan li dijî hevdu bi kar tîne, ew kesên ku xwedî baweriyên cuda ne neyên hembêzkirin. Amerîka ne tenê beşek ya ne tenê parçeyeke ji erdê ye ku di navbera du oqyanosa ye. Na Amerîka gelek nirxên wê hene ku Nasnameya me nîşan didin. Em welatên kesên ku ber xwe didin, welatên kesên derhêner in, kesên xwedî dahênan in. Ew hêza Amerîka ya herî mezin e. Min li gelek welatan jiyan kiriye û min li wê dekê kar kiriye. Ez dibînim, ez dizanim Jiyan çawa ye wexta ku hikûmetek sexte kariyê dikin? Ez zanim çi ye gava ku mirov rexne li serokekî dike û û derencamê wê de kesek bi şev li deriyê te xwe tu were girtin. Demokrasî girîng e ku were parastin. Lê divê bi rastî çilo mê wê yekê werin kirin? Ez zanim gelek vê pirsê niha dikin. Yek. Dûr xwe dûr nexîne. Zehmet e ku gelekî hêsan e ku mirov biweste. Lê nuha dem dema têkoşînê ye. Eger nifşê berî wê ev kar nekiriba niha me nê çi kiriba? Xala duwem ew e ku divê qanûndaner werin berpirsin, were muhasebekirin. Ya xala siyê ew e ku xelk xwe bi rêxistin bikin, xelk beşdarî karê çalakiyan bibin, beşdarî mijar û babetên cuda bibin û çalakiyê di ber wan karan bikin, xebatê di ber wan mijaran de bikin. Di dawiyê de em hemû dizanin ku welatê me di nav tiştekî re derbas be. Em nizanin ku roja bê wê çi bibe yan jî di deh salên bê de wê çi bibe. Lê ev lê ev nîşana wê ku qonaxeke hestiyar e di mêjûyê Amerîka de. Ez xwendekara mêjûyê me. Me hergav biryar dayê ku em vî welatî ber bi tiştekî baş ve biguherin. Lê em hergav di van qonaxan re derbas dibin ji ber gava ku welatiyên beşdarbûyî hebin û prensîpên serokên xwedî prensîb hebin. Gava ev her du tişt hebin wê derfetek baş. Ji ber lo gelek spas. Gava hûn tiştekî wisa temaşe dikin, ev dihêle ku hûn beşdarî prosesê bibin. Ez sozê didim ku hevalên, hevkarên me yên demokrat ji her gavê şer û xebat. لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە و وەڵامی دیموکراتەکانتان پێشکەش کرا. دکتۆر قارەمان. دیموکراتەکان توانیان بەرپەرچێکی تەواوەتی هەموو دید و بۆچوونە ئابووری سیاسییەکانی سەرۆک ترامپ بدەنەوە؟ من پێم وایە زۆر زەحمەتە لە وتارێکی کورتدا بتوانرێ بەرپەرچی هەموو، چونکە وتارەکەی ئەو زۆر بەڕاستی ئامادەکراو بوو و زۆر بە تێر و تەسەلی بوو بەڕاستی و زۆر دوور و درێژیش بوو وەکو جەنابت باست کرد. یعنی هەموو پرسەکان قسەی زۆر زۆر هەڵدەگرێ، بۆ نمونە پرسی پەنەمات باس کرد کە ئەمە بەڵێ وا بوو. تەواوم نەکرد. ئەمە یعنی پرسێکی زۆر زۆر گەورەیە بەڕاستی، بەبێ ڕیفراندۆم و ڕەزامەندی خەڵکەکەی ناتوانرێت شتی وا بکرێت. پێشێلکاریی گەورەی یاسای نێودەوڵەتی کە ئەمریکا ڕۆڵی هەبووە لە پەرەپێدانی ئەم پرەنسیپانە. بەڵام ئەوەی کە زۆر زۆر گرینگ بوو بەڕاستی کە تەئکی گرینگیان لێ کردەوە دیموکراتەکان چەند شتێکێ چینی ناوەند، با بڵێین social security ئەمریکا و دیموکراسی و بەهاکانی ئەمریکا کە ئەمانە ئەم شتە ناوازانەن کە ئەمریکا سەرەڕای هێزی سەربازی و گەورەیەکەی جیای دەکاتەوە لە هێزەکانی تر لە جیهاندا. یانی ئەگەر ئەمریکا بێت و پەرەپێدان بە دیموکراسی و بۆ نموونە گرنگیدان بە مافی مرۆڤ و ئەم شتانەی لێ وەلاوە بەی جیاوازیەکی نامێنێتەوە لەگەڵ هێزە گەورەکانی جیهان. بۆیە دیموکراتەکان ئەیانەوێ هێزی ئەمریکا لە جیهاندا هەمان شێر ئاوێتەی ئەم پرەنسیپانە بێت کە پێشتر ئەمریکا هەوڵی داوە لەسەری و لەگەڵ هاریکارەکانی لەسەر ئاستی نێودەوڵەتی و social security ئەمریکا. ئەمریکا هەرچەندە وڵاتێکی سەرمایەداریە و چین وڵاتێکی بۆ نمونە کۆمەنیستیە، بەڵام بە 100 ساڵی تریش ناتوانێت سیستەمێکی وەک social security با بڵێن بیمەی کۆمەڵایەتی ئەمریکا دابین بکە یاخود دروستی بکە، یاخود پوکانەوەی یاخود توانەوەی چینی ناوەڕاست لە ئەمریکا سەرەتای سەرهەڵدانی گۆمەڵێک کێشەی ئابووری و کۆمەڵایەتی و سیاسی گەورەیە کە لەوانەیە ئەمریکا بخاتە لێواری قەیرانی زۆر زۆر گەورەوە کە ئێمە لە مێژوودا نەماندیتبێ. بۆیە ئەوان گرنگیان لەسەر ئەم خاڵە گرنگانە کردەوە بە شێوەیەکی خێرا بۆی دووبارە بە بیری خەڵکی ئەمریکا بێنەوە کە ئەم دامەزراوانە ئەم پرەنسیپانە زۆر زۆر گرنگن بۆ ئەمریکا کە ئەمڕۆ بە شێوەیەک لە شێوەکان لەوانەیە بە گوێرەی ئەم ئەجندایە بە بۆچوونی وان لە بەردەم مەترسیدا بێت. بەڵێ ڕۆبین جوان لە دیموکراتەکان بوو بە شێوەیە لە شێوەکان ئەڵێن ئەم سیاسەتانەی کە سەرۆک ترامپ گرتونیەتیە بەر بۆ ئەمریکا خراپە ئەمریکا بچوک دەکاتەوە وەکو زلهێز نایهێڵێتەوە لە ناو خەڵکی ئەمریکادا لە ناو ڕای گشتیە چۆن لەم دوو سیاسەتە جیاوازە دەڕوانن؟ ئەمریکا دابەشکریە. Çawa Kongresa Amerîkî me dît dabeşkirî aliyek çep ki dixe bi dil û can aliyê din jî qet sar bû. Civaka Amerîkî jî heman rengê. Alîgirên Trump gelek bextewar in, gelek kêfxweş in, serbilind in. Rexnegir dibêjin ew siyaset cudabîrî ye, Amerîka cuda dike. Pêşwaziya hembeziya hemî Amerîkiyan nake. Tenê beşek ji civaka Amerîkî dike. Ji ber vê o nûnera demokrat jî hewl da behsa wan fikarana wan tirsana bike ku serok bi siyaseta xwe cudabirî kûrtir dike. Ne serokê hemî Amerîka ye û desthilat daye Elon Musk û xortên genc 20 salî. Bi wî awayî dixwest yanî bêje ku Komarî dibêjin tiştên ku hatine kirin 40 roje de dîrokî ne ku karê 4 sal 8 sal hatiye kirin di 40 roje de demokrat jî dibêjin bi wî awayî nabe Amerîka perçe dibe cuda dibe heza Amerîkiya mezin li cîhanê tê xirabkirin navê Amerîka tê xirakirin bi vê siyasetê. Hêro bê melayî تو حەزەکەم پرسیارێک سەبارەت بە خانمی یەکەمی ئەمریکا کە لەوێ بوو ئاماژە بەوە دەکرێت کە ژمارەیەک میوانیشی لەگەڵدا بووە میوانەکان کێ بوون هێرۆ؟ بەڵێن هەروەکو بینیمان یانی ئەوەی کە لەم وتارەی سەرۆکایەتیە تا تیشکی خرابۆ سەر ئەوەی کە من سەرنجمدا زۆربەی میوانەکانی کە ئاماژەی پێکرا کەسانی چۆنەڵەی گەنج بوون ژمارەیەکی زۆری گەنج میوان بوون لەوێ و هەمووشیان یانی بەشێک بوون لەو سیاسەتانەی کە سەرۆک ترامپ ئاماژەی پێکرد. بەڵام یەکێک لەوانەی کە دەمەوێت ئاماژەی پێ بکەم ئەوە بوو کە مناڵێک بوو کە تووشی شێرپەنجە بووە، ئاماژەی بەوە کرد ئەم مناڵە کە شەش ساڵ لەمەو پێش تووشی شێرپەنجە بووە و پزیشک گوتوێتی تەنها ژیانی پێنج مانگی تر دەژێت، بەڵام هێشتا ماوە و کە مناڵەکە خەونی ئەوە بووە ببێ بە پۆلیس ئێستا وا پێم وابێ تەمەنی سیانزە ساڵ بوو وەکو چۆن ئەڵێی ئەوەیەکی فەخریان پێ بەخشی کە ببێ بە بەشێک لە پۆلیس بۆ خەونی ئەم مناڵەوە هەروەها چەند گەنجێکی تریش لەوێ ئامادە بوون یەکێک لەوانە گەنجێک بوو کە با بڵێین لە ئەنجامی ئەوەی کە سوکایەتی پێکرا. کرابوو لە خوێندنگاکەی وێنەی خراپی با بڵێین بڵاو کرابووەوە بە دەستکرد بڵاو کرابووە بۆ گاڵتە پێکردن پێی و لە ئەنجامی ئەوە بینیمان چەند ڕۆژێک لەمەو پێش کە بڕیارێکی سەرۆکایەتی جارێکی تر مۆر کرایەوە بۆ ڕێگەگرتن لە بڵاوبوونەوەی ئەو جۆرە وێنانە و ئەو جۆرە شتە نەشیاوانە لەسەر تۆڕەکانی کۆمەڵایەتی و ئینتەرنێت. بەڵێ ڕۆبین لەواچێ تێبینیەکت هەبێ. دخوازم باڵا تەماشەوانان بکشیرم سەر جامێرە ku destpêkê de protesto dikir ji kongres hate dûrxistin ew El Green bû endamê civatê nûneran ji Teksasê ye wekî protesto xwest pêşî axaftina Trump bigire û siyaseta Trump ya ser aborî şermezar dikir Medicare Doktor Karaman jî behs kir gava protesto dikir û El Green yek ji wan kesan e ku daxwaza impeachment dadgehkirina Serok Trump xwestibû û niha jî a niha jî dîsa heman daxwazî dike ku dibe Trump zerar mezin dide ew jî dixwazim bala temaşevanê xwe bikişînim. Spas bo bo têbîniyeke. Doktor Qareman بۆ چوار ساڵی داهاتوو کام ئاستەنگە لە هەموویان گەورەترە لە بەردەم جێبەجێکردنی بەرنامەکانی سەرۆک ترامپ؟ پێم وایە ئەم وەکو ئەم وتارە وتاری ئەوە نەبوو کە چی کردو وتاری ئەوە بوو کە چی دەکا و ئێستا وەکو دیمانە زۆربەی با بڵێن هێزی بەکارهێناوە لە بڕیارە سەرۆکایەتەکان کە لە بەردەم دەستور و دادگاکانی ئەمریکا زۆر جار ناتوانن بۆ پرسێکی گرنگی ناوخۆی بەرەو پێشەوە بڕۆن. پێم وایە ئەو لەسەر بنەمای دابەزاندنی نرخ و باشکردنی بواری ئابووری هاتووە. بۆیە ئابووری و دابەزاندنی نرخ ئەو هەڵاوسانەی کە لە ئەمریکا هەیە یەکێک لە ئەو پرسانەیە کە بەڕاستی دەبێ هێزێکی زۆری تێدا بەکاربێنێ. ئێمە گەر بگەڕێینەوە بۆ کتێبەکەی ئۆباما ئەزانین لە ماوەی هەفت ساڵدا ئۆباما بە وردی چی کردو تا گەیشتە ئەو ئاستەی ئەم کێشە ئابووریەی ناو ئەمریکا بگاتە بگەێنێتە قۆناغێکی تر بۆیە ئەویش ئەرکێکی دوور و درێژ و زۆر چڕ و پڕ و قوڵی لە پێشە لە پرسی نرخ و ئابووری کە پێویستە ڕۆشێکی جیاواز بێنێتە کایەوە لە ماوەی چوار ساڵی ڕابرد داهاتوودا. بەڵێن ئەگەر دەرفەت بێ ئەگەر دەرفەت هەبێ دەمەوێت یەک شتیش لێرە زیاد کەم من بۆ قسەکانی دکتۆر قارەمان ئێمە دەزانین یەکێک لە ئاستەنگەکانی کە ڕەنگە هەر لەم نزیکانە با بڵێین یەکێک لە ئاستەنگەکان بێ کە ڕووبەڕووی سەرۆک ترامپ ببێتەوە، ئەویش پەسەندکردنی بودجەیە کە تا چواردەی مانگی سێی بەدەستەوەیە. لێرەرا ڕاستە ئێمە دەزانین کە کۆنگرێس، با بڵێین زۆرینەی کۆنگرێس پشتیوانی لە سەرۆک ترامپەکەن و کۆماریەکانن، بەڵام لێرەشا کە دێتە سەر مەسەلەی بودجە لەوانەیە بۆ کەمکردنەوەی با بڵێین Social Security یاخود بیمەی تەندروستی Medicare تۆزێک ئاستەنگ بێتە بەردەمی لەبەرئەوەی هەندێک لە کۆماریەکانیش لەگەڵ ئەوەدا نین کە ئەو با بڵێین ئەو بودجەیە کەم بکرێتەوە. بەڵێ سوپاس هێرۆ بۆ بۆ ئەو تێبینیە وە گرنگە بابەتی بودجە کە لەوانەیە داخستنی حکوومەتیشی بەدوادا بێ ئەگەر بێت و پەسەند نەکرێ زۆر بە کورتی پێم بڵێ ڕێککەوتنی برایم چی لێ دێ؟ پەیماننامە. دەستپێکێ باس kiribû çawa ji bo Trump girîng e. Trump wek nimûneyeke serkeftina xwe dibîne. Cih anîna rastkirina Abraham, Peymana Abraham û bal kişand û yanî siyaseta Trump ya Rojhilata Navîn de Peymana Abraham gelekî cihîng dibire û Trump hemî hêza xwe hemî tişte pê hêza xwe bike ku Erebistana Siûdî û Îsraîl bîne ba hev û ev peyman bîne jiyanê. Bele. Robîn Hêro, دکتۆر قارەمان سوپاستان دەکەم بۆ بەشداریتان لەم ڕووماڵە تایبەتەی بەشی کوردی دەنگی ئەمریکا کە سەبارەت بە یەکەم وتاری سەرۆک ترامپ بوو لەم خولی دووەمی سەرۆکایەتییەیدا لەبەردەم هەردوو خانەی کۆنگرێسی ئەمریکادا، سوپاس و پێزانین بۆ بینەرانی خۆشەویست.